Şahîb er maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û tey mitrevin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şêran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortinûn tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Temaşevanên hêja êvar baş, bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurdistana Rojava ez xêratinê we dikim. Îro xelekek me yî taybet heye. Lê berê berî ku em dest pê bikin ez hez dikim spasiyek taybet bidim hevalê xwe yê ku kontrolê de nin, hevala hêja nivîskara Kurd Yusra Zubêr û her wekî dî jî hevala me ya dîtir nivîskara Kurd Reqiya Ehmed Hacî. Gelekî spas bo we. Em hêvîdar in ku îşev hûn baş li me miqate bin û komentarê hemî hevalên temaşevan deynin ser ekranê. Wego em hûn dizanin îro xelekek me yî taybet e digel Serokê Partiya Demokratî Kurdistanî Tirkiyeyê. Lê belê berî ku ez wî bînim ser ekranê û em dest bi gotinê xwe bikin, ez hez dikim hinekî ji dîroka Kurdên me yên Bakurî ku çendî xebat û kar kirine da ku heqê xwe biçespînin li ser xaka xwe yî dîrokî. Lê mixabin her dem şansê we neçû serî. Yanî wek em tev dizanin îro ro di dîroka me ya Kurda de çawa dest pê bû ji dema Împaratoriya Osmanî û di wê demê de Şêx Ubeydullah Nehrî şoreşek bi rastî li dar xistibû li dijî hukmê Osmaniya ku ji sala 1831 heta 1888 berdewam kir û doza mafê Kurd di wê Împaratoriya Osmanî dikir bi tundî. Her wekî dijî dema ku Tirkiye ya nû çêbû di sala 1920 de ji wê demê heta îro ro şerê Kurd an jî xebata Kurd ji bo mafê xwe li Bakurê Kurdistan berdewam e. Heger em bêjin li ser dema Bedirxaniyan destpêka 1920 û her wekî dijî di dema peymana sifir destpêkê sifirê 1920 ku mafê Kurd çespand bû heqîqeten di sê xalên wê peymanê de di xala şêst û çara, şêst û dua, şêst û sê, şêst û çara wa digot, digot, divê herêmek Kurdistanî çê bibe li hundirê Tirkiye ya nû û paşê jî piştî wê bi salekê divê referandomek çê bibe hege miletê Kurd xwest ku dewletek serbixwe be, kare serbixwe be. Lê wê demê tiştê herî balkêş hebûn siyasetmedarê me yê Kurd li wê demê gelek. Hizrê wa hebû digot na Kurdistan hemî her çar perçê Kurdistanê divê têke bi vê peymana Lozan sifrê de. Wê çaxê Şerîf Paşa cemiyek hebû navê Kurdistan Tealî Cemiyet ew yek ji endamê wê bû serekê wê bû. Wî li sifrê got ku em hez dikin ev xarîta Kurdistanê vegire bi ser bixwe bi vî rengî be. Hinek beşekî Kurdistana Rojava xistibûye, beşekî ji Kurdistana Başûr û herwekî Kurdistana Îranê Rojhilat. Lê belê Frensiya û Îngilîza qebûl nekir, bi taybet nakokî derket li ser herêma Wanê. Digo ev herêma Wanê gerek ji Ermena re be. Ji ber wa jî di wê peymana sifir digo divê dewletek Ermenî jî çêbibe di wê demê de. Paşre 1923 peymana Lozanê hat holê ew hemî tiştên ku bi dest xistî Kurd û Ermenan neçûn serî beravêtî bûn. Lê belê Ermena paşre ew mesela Cumhuriya Ermenî ew wa parast û ew dibêjin gelek herêmê me jî di hundirê Tirkiye îro re henin yê Ermenayê kevnin dest nexistin. Piştî wê şoreşek heye gelek ji me nizanin em wek Kurdên Kurdistanî bi tevayî Kurdên Rojava bi taybetî şoreşa Koxcîrê. Koxcîrê an jî ew jî dikeve Dêrsimê ez bawer im. Digo Qizilbaş Kurdê me yê li wir di sala 1920 dîsa ew jî bi şoreşekê re bûn. Kemal Atatürk ew jî tune kir. Piştre Şêx Seîdê Pîranî şoreşa wî li dar ket 1925 an doza dewleta Kurdistanê dikir lê mixabin ew jî ew û 36 kes ji hevalên wî hatin girtin û bi dar vebûn. Wî jî hewldanek pir mezin kir ku dewleta Kurdî bi dest xîne. Piştî wa şoreşa Çiyayê Agrî li dar ket bi seroktiya Ehsan Şeneral Ehsan Nûrî Paşa. Wî jî dom kir gelekî dom kir. Hin dibêjin 1927 dest pê kir heta 1933 sala û navê Cumhuriyeta Araratê lê kiribû û dibêjin ew cumhuriyet hebû. Yani îro wexta em behsa dîroka Kurdistanê dikin em dibêjin bes Komara Mehabatê hatiye lidarxistin ew wê çaxê Komara Araratê jî hatibû lidarxistin. Lê mixabin xuyayê kolînek nû taze ji dîroka me yê Kurdistana Bakur lazim e ku karibin vê meselê jî bişopînin. Piştî wê şoreşa Dêrsimê çêbû di sala 1938 de ew jî ez bawer im bi seroktiya Nûrî Doktor Nûrî Dêrsimî bû. Ew jî beravêtî bû cihê mixabiniyê bû. Û her wekî dî jî em dizanin nakokiya di navbera an jî ew em bêjin neliheviya Kurd û Tirka ji wê demê heta îro ro eger em bêjin bo şerê çekdarî em behsa şerê çekdarî bikin ji 1978 de dest pê kir heta îro ro ew şer heye û nelhevî heye ne Kurd û ne Tirk nagihên wê peymana ku her du netew li ser vê xakê xweş bijîn. Bêguman ne sûncê Kurdayê lê sûncê Tirkayê bi hemî hikûmetên ku tên ser hukm. Em ji bîr nekin jî hilpirandina Sasonê jî hebû ew jî destpêka 1925 heta 1937 de şoreşa Sasonê hebû ew jî malbata Eliyê Yûnis li dar xistibûn. Bêguman wê gelek tiştên dî hebin. Îro ro min pirtûka xwend yekî Ereb nivîsandibû li ser şoreşên Kurdên Bakur li dijî hikûmetên Tirkiye. Bawer bike gelek hebûn heta dibêjin şoreşa Agrî ew bi xwe li ser sê qonaxa hat kirin. Her ku hikûmeta Tirkiye vedimrand şoreşek nû taze dîsa li dar diket û li dijî hikûmetên Tirka da ku heqê Kurda biçespînin. Li vir ez ê rawestim ez ê mêvanê me pişt backstage yê pişt perdeyê ez dixwazim wî bînim ser ekranê silavekê lê bikim. Paşta li ser jiyana wî em ê mamoste Mihemed Emîn Qardaş tu bi xêr hatî. Çavê her bijî mala ve ez gelek silav dikim lê temaşevanê Pirs TV û temamê kadrê li gel te û karkerê me Pirs TV tevî wa teva silav dikim û jiyaneke aram û azad dixwazim ji wan re. Înşallah wê şeva me gelekî pir û bi hem derbavê gelek spas dikim ji bo em xwe mêvan mala ava. Em hêvîdar in ku ez û te em karibin dilê temaşevanan xweş bikin û em karibin hin zanyariyên baş bidin wa. Bi rastî em wek Kurdên Rojava em mereqdar in ku em zanibin rewşa Kurdistana Bakur bi çi rengî derbas dibe, ka partiyê wê çi karê û xebata xwe dikin. Cihê mixabiniyê dema ku em behsa Kurdistana Bakur dikin gelek gazinê me jê henin û hin dibêjin jî ji bilî PKK li wê herêmê tune ye. Lê belê îro em dixwazin di riya te de em zanibin çend partiyên dî henin, çi kar û xebatê wa çi in, bi çi rengî in, hewldana wa çi ye. Em ê gelek pirsa ji te bikin mamoste. Lê belê berî ku ez dest bi pirsê xwe bikim, dixwazim hinekî ser kurtejiyana te ji temaşevanên hêja re bêjim da ku baştir te nas bikin. Gelek spas. Spas bo te jî. Ma birêz Mihemed Emîn Qardaş li gundê Eger carna ku min şaş xwend jî paş tu dikarî ji min serrast bike. Li gor agahiyê li cem me ez dikarim vabêjim li gundê Qirqatê ew jî dikeve herêma Mêrdînê sala 1948 ji dayik bûye. Bûye endamê Partî Demokratî Kurdistana Tirkiya ji sala 1975 de û bûbû serokê herêmek baş li wê demê di herêma Batmanê, Sêrtê, Bedlîsê, Sasûnê, Qozlik û di hawêr dorên wê. Sala 1977 Kongerê Sisiya de ku li dar ket çêbûbû bû endamê navenda PDK Tirkiya. hatibû hilbijartin û di sala 1978 de li Batmanê bû serok ji bona seroktiya sendîka karkeran Dîsk Kenel Îş hatibû hilbijartin. Rast min got ne? Di sala 1980 de Ji ber karên konevanî hatibû zindankirin heta 1984 a de. Piştî 1985 a dîsa jî dest bi xebata xwe yê nepenî kir û karek xebatek baş kir lê belê dîsa jî ket bin çava de û heft sala ket zindanê de, heft sala hat girtin di zindanê de ji ber xebata xwe yê siyasî netewî. Di sala 1992 de ew hinek konevan û rewşenbîrên Kurd xwestin partiyek siyasî ava bikin lê li dawî giyan biryarekê ku Weqfa Çanda Lîkolîna Kurd damezrînin. Piştre dilê mamoste Mihemed Emîn Qerdaş hênik nebû lê belê 1994 li gel Şerefeddîn Alçî û hinek hevalên dîtir partiyek xwestin partiyek legal fermî li dar xin û dîsa jî navek hilbijartin Kurd Demokratî Platform wê demê hat avakirin. Di sala 1996 de ewî li gel hevalên xwe dîsa hewldan dan konferansek li Stenbolê li dar xistin û destûr dan hev ku dîsa karibin Partî Partiya Kêtêlî Demokratîk, Partiya KDP. Nizam bawer im wilo baş xwend mamoste doz li Lê li Tirka kiribû ku bibe bi rengekî fermî, ez bawer im. Lê belê sala 1999 ev partî hat ji alî Cemhûriyeta, ji alî Tirka ve dan dadgehê ku dixwazin vê bigirin. Paşre însiyatîvek wî û hevalên xwe însiyatîvek însiyatîva Partiya Kurdistanê li dar xistin. Di sala 2007 de piştî sê sala hinek sedemin wan ev komele rawestand. Yani Komela Însiyatîva Partiya Dî Kurdistanî hat rawestandin di wê demê de. Sala 2010 gerek baş kir hêja Hemed Emîn Qerdaş ku karibe rewşa Kurda bi rengekî baştir nas bike li gelek gund û bajarên û metropola Turka geriya û li Kurdan geriya da ku partiyek baş li dar xe. Dora 150 kesî da hev û li wir bi zava Partiya Kurdistanê hat hat lidarxistin. Li vê dawê destûr danê ku ew bi xwe tenê karibe here vê partiyê qeyd bikin cem hikûmeta Tirka û ji sisê meha yekê 2014 ev partî hat qeydkirin bi şeklekî fermî li Tirkiya wek Partî Demokratê Kurdistan şextek Tirkiya hat qeydkirin ji wê demê heta ana jî ev karê vê partiyê berdewam bidibe û serokê wê Mihemed Emîn Qerdaş e. Ez bawerim ev bûn zanyariyê derbarê te li cem tiştekî zêde hebe dikarin zêde bikin. Gelek spas, gelek spas te tam baş got. Ew bû ji xwe tiştê gotê vê gotin xweş. Belê. Em em karin di nav pirsa carna carna got tiştek nêzîkî şexsiyete bû em karin wê jî bipirsin. Tu amade ye hêja Mihemed Emîn ji bo Kerem ke fermo belê ez amade me berdengî we me mala te ava gelek spas. Spas bo te jî ji bo hebûna te li ser Peyv TV em gelekî bextiyar in îro ro ku tu bi me re yê tu bi rewşenbîrên Kurdistana Rojava re yê tu li ser kanala we Peyv TV yê. Wek got tu jî dibînî li kêleka me an jî li ser ekranê gelek heval û dostên hêja silav û rêz ji bo tev kesên li me temaşe dikin dinivîsînin. Hemî nivîskar in, rewşenbîr in, siyasetmedar in, însanên hêjan in û bêguman silav û rêzê ji te re jî û ji mir jî dişînin. Hin bi kurdî dinivîsînin, hin bi erebî dinivîsînin. Belê heval kî dibêje Şêx Musa Alî însiyatîv yanî mubadere bi erebî belê rast e. Xuya dike ku li ser ekranê temaşe vanê me gelek hene ez geleka ji wan nas dikim hinek jî kêm merivê me ne ahlê Sûrî jî xuya dikin ez gelek silava li hemûya dikim û li temamê kadirê dora te û karmendê we û tema Teva silav dikim û serkeftinê bo we hemûka dixwazim. Mala we ava. Kerem kin. Mala te jî ava. Em ê dest bi pirsê xwe bikin. Hêja Mihemed Emîn wek got pêvajoya tevgera Kurdî me anî ziman mesela dîrokî îro ro em ê li ser dema îro biaxivin bi sinekî em ê hinkî vegerin paş. Tevgera Kurdî û bi taybetî damezrandina partiya yekem PDK ya Tirkiya ku 11 meha hefta 1965 bi seroktiya Seîd Alçî hatibû damezrandin ew çend hevalên xwe. Ji wê demê ew partî hebû heta îro ro di pêvajoya wê partiyê tu çawa dikare ji me re wek kesê temaşevanên Kurdistana Rojava hemî seranserî Kurdistanê karibe çawa ji me re şerove bike? Fermo. Belê ez gelek spas dikim. Carek dî silava dikim ji we re mêvanê we teva re temaşevana re. Weke ku cenabê we jî dizane Partî Demokratîk Kurdistan cara yekemîn li li Kurdistana Başûr 2946 de hate avakirin. Heman demê de li Îranê jî hate avakirin bi heman navî. Li Kurdistana Sûrî li Başûr jî li Rojava Başûr ew jî ke 1957 de hate avakirin. 1965 de jî li Diyarbekirê pênc hevalê Kurd welatparêz dilsozê Kurd yek ji wa birêz rehmetiyê Seîd Elçî, dido Şerefedîn Elçî, sisê Şakir Epozdemir, çar Huseyîn Turanlî, pênc Derwêşê Sado rehmetî. Evana li digihîna hev di bi hev re li wê gore li ser rê û rêbaza Berzaniya rê û rêbaza partiyê go li. Li her sê parçeyê dî jî çêbûna bi heman bernameyê, bi heman destûrê û bi heman rêbazê ew jî ke biryarekê didin li Bakur partiya xwe ava dikin. Pey ku ava dikin ca diçine ba rehmetiyê Celal Bucaq Siwêrekê. Çend cara serî li serdana wî dikin dixwazin ku ew jî ke bê bikeve nav partiyê lê giran ew ke katibê Şêx Seîd katibê wî heye ewana wîna dişêne balê wî qame dike tê gotel Diyarbekirê li otelekê rûdinin li wê dirê bi hev re careke dî son dixwin ji nû de rehmetiyê Faîk Buca dixine serokê partiyê yani dixine sekreterê partiyê di wê dirê de heya hingê serok sekreter Seîd Elçî ya Seîd Elçî dewrî wî dike ewana dibe cigirê wî. Bi vê şekilê partiya xwe berdewam dikin. Rastî jî ke di wa dema de cara yekemîn li Bakur û li cara yekemîn li temamê Kurdistanê partî bi navê Partî Demokratî Kurdistan partiyeke ke bi napênî li gora wî wextî gelekî zor, zilm, zehmet, teknolojî tune, çûn hatin tune, îmkan tune ne, derfet zehf zehmet in, dijmin pir har in, tu zanê lê dîsa jî camêra vê partiyê ava dikin. Pey ku ava kirin de di sala xwe de heman sala naqede Serokê Partî Demokratî Kurdistan birêz rehmetiyê Bucaq rehmet dike pê bi şikekî napênî tê kuştin. Ew gote ku ji derbeke mezin partî dixwe di şûna wî de rehmetiya Seîd Elçî dikeve şûna wî ew êdî partiyê dimeşêne duye dire de em navê na zeh nabêjin û rêvebiriya xwe parve dikin lê di sala 1971 de derba eskerî li adara 1971 de li Tirkiye careke dî çêdibe di wê hengemê de rehmetiya Seîd Elçî derbasî Sûrî dibe. Yani hinek pirsgirêkê wî û Seîd Qirmizi Toprak ew jî ke bi rêve li biriya Seîd Elçî çûye Başûr, doktor bûye, guherê li wê birê kar bike, emel bike, şûr bike, pêşmerge birîndar bibin û ana tedawî bike, derman bike û vî şiklî wî dişêne wê dirê lê mixabin li wê dirê êdî çi dike, çi dike, piçkî nerehetiye dike, dixwaze ku partiyeke dî ava ke heta ava jî dike. Di vê dema ku êdî Serok Seîd Elçî derbasî Sûrî dibe ji wê dirê derbasî Iraqê dibe û pêjin hew jê tê. Ku pêjin jê nayê xuya dike ku nexuyaye hevalî li vê dirê dikevine gomana peyde diçin der welhasil di dawiyê de em zehf rêj nakin pirtûka gelekê nivîsiye heçî zane nizane temam bi vê meselê diaxivin ev jî ne rast e gereke wisa nebe ew ê dîrok dîrokzan gereke vê çê bikin lê her kes pê diaxive wextê ku her kes jî pê biaxive bêne rojevê di nava Kurda de dîsarê kîndarî nexweşî de derdikeve rojevê ez bi xwe naxwazim gova yanî çi dibe vera vê her du Seîd wê dire rehmet dikin têne kuştin. Vê car ji hingê heya nayê dî em ser Partî Demokratî Kurdistana Tirkî navê yê jî ev e ji xwe Partiya Demokrata Kurdistana Tirkiyê ya ne Bakur e ne hevgirtin e ne yanî ew e xebata xwe berdewam dikin lê di zeafiyetê de. Peyre êdî Derwêşê Sado rehmetiye Derwêşê Sado şûna peygo Seîd Elçî tê rehmet kirin di şûna wî de ew dibe sekreter. Çend kongrê xwe çê dikin kongra hefta de di qesrî Boxazî wextê çê bê ez wê dirê de beşdar dibim. Wê dirê de xortê nû xortê nû li gora demê li gora wî wextî tedî bayê sosyalîzmê bayê çepîtiyê gelekî har bû û ew însan ew netewê bo doza welatê xwe dikirin doza serxwebûna xwe dikirin berê wana bûyî rexîve bû û gelekî çalak bû jî ew hingê ew ew îdeolojî xorta jî li gora wê nêzîkî wê îdeolojiyê ji xwe re bernamekê çêkirin di kongra 77 de Qesrê Boxazî li çêkirin wê dirê ew di bername pêş wê pêşkêşî kongrê kirin. Di wê kongrê de ew bername hate qebûlkirin lê dîsa jî xorta ez jî yek ji xorta bûm mana hingê xort bûm. Dîsa xort. A rabû me çi kir me got bera deng bi me nekeve ev partî xera me bê ew bera parçela me parçebûn tê de cudabûn çênebe me rabû qarme çêkir me ê kevin û ê nû tevlî hev me rêvebiriyeke ke ava kir. Ê ew rêvebiriya me dî meşî car car heya 12 heta 12 Eylûla 1980. Baş e ez ê vir rawestîm ji kerema te re. Yani em karin bêjin hûn îro roj şûnmayî wê partiya kevin ya Seîd Alçî ne. An jî berdewamiyek berdewamiyek ji wê partiyê re ye. Belê belê ji xwe ez wextê ku ez ez vê ê ê go ê berdewama partiya Seîd Elçî em in. Çima? Çima ez vê jî îzah bikim bela ku ez Endamek ji endamê serkirdayetî yanî rêvebiriya nawendî de bûm, namzetkî yanî yek ji wa bûm. Lê ez ketime hepsê, heya ji hepsê derketim heft sal pênc sal derbas bû. Lê ez ji wê partiyê min ne îstîfa kir û min ne terkayê kir û ne jî kê di kongreke de jî kê ez avêtim. Naxwe manyayê li gora hiqûqê siyasî ez endamê wê partiyê me. Ev yek. Ya dî ya dî di vê pêvejoyê de di 1900 Belê ez bawerim internet cem hêja na berdewam e. Erê di 1992 de Partî Demokrat Kurdistan bi hinek partiye dî re bi hinek rêxistinê dî re jî kê kombûyînkê dike. Mesela bi Rêya Azadî re bi Ezgörlük Yolu re bi bi hinek wa partiyê Kawa re bi DDQD re bi hinek hinek qedrê wana re Bi hev re kongrekê çêdikin di wê dê de navê Partî Demokratî Kurdistan diguherin dixin hevgirtin. Belê. Yani cem Yani hevgirtin erê dixine PDK hevgirtin. Ka namênê. Û di wê hevgirtinê de di wê bernameyê de jî bernama Partî Demokratî Kurdistanî tevî jî kê betal dikin. Ji wê îdeolojiyê derdikevin îro ê go di dirê de zanin jî şahid hene go ew bername û ew ew rêbaz tev betal kirin. Bela go çi? Bela go hinek însanê dî û ji cihê îdeolojiyê dî, ji rexê dî, ji hizbê dî beşdar bûn, bû hevgirtin. Ev çû. Pey wê de hevgirtin salik şûn de ciheke dî kongra xwe çêdikin, hev nakin, Vê rê de navê vê neqlê navê dixine PDK Bakur. PDK Bakur jî ke êdî wî şkilî de car car cara jî dibine hev hevgirtin. Neysa bi vî şekilî dewam dike. Ez bê wilo ez bêjim ez bê we we ev hûn şûnmayî Ya em karin dê bêjin hûn şûnmayî wê partiya kevin ya yekem û ya Seîd Alçîn. A erê vêca em vê bêjin. Ha pey vê rê dî go em em rabûn derketin em lev geriyan em hevalê xwe teva geriyan hingê êdî di fiqe de pê de ew xort vayê me kevin vayê go gotin ew xwediyê partiyê ne wana navê xorta xistine qûq. Gotin qûq in, qûqçî. Manyayê çi bû? Manyayê xelaskerê netewa Kurdistan û çekdarî tanîn hingê wana. Ew ji wan re gotin hûn qûqçî ne. Her me got heyra em xebatê dimeşênin, komara kovara me navê xebat e, em dibêjin Partî Demokratî Kurdistan, bes ev qûq hûn dibêjin ew qûq jî ke bera bibe cephê xorta. Lê qebûl nekir heta heştêyî heştêyî pê ew wiştî vediya pey gorê Bigurîn hêja Hemed Emîn. Em ê werin ser qonaxa heştê û pêve. Ew jî zaten pirsa min ya duwemîn e. Wek em dizanîn di sala 1980 înqîlaba eskerî çêbû. General Kenanê Gurên înqîlabek çêkir. Wekî dî ew tevgerek hebû bi rastî tevgerek siyasî ya Kurdî hebû ya çepên Tirka hebûn gelekî xurt bû berî wê înqîlaba ya Kenan Evren. Û tişta dizanim partiyên Kurdî jî baş hereket dikirin piştî wê înqîlabê belawela bûn ji ber ji ser xwe tirsiyan gon bên girtin. Em xelkê Rojava me dît çawa Kurdê me yê Bakur tên dibe cunda esker hatiye ser hukum em jê bitirsin em hatin wir û bes partî bûn. Di wê demê de ez tiştek tê bîra me ez şagirtê zangoyê bûm sala 1980 li Şamê bûm. PKK hege em bêjin ew jî hebû berî sala 1980 lê belê xwe baş ave kir dema ku kiya rejîma Sûrî Hafez el Esed û piştevanî jê xwest û bi rastî jî hat qebûlkirin piştevaniya wî ew jî bi şert bû tiştên dî jî dihatin gotin digot di wê demê de jî Kemal Borqay jî li Şamê bû civînek bi Hafez el Esed serokê Sûriyeyê berê kiribû jêr gotibû ez karim piştevaniya te jî bikim û divê tu şertê me qebûl bike. Wî şertê Hafez el Esed qebûl nekiribû Kemal Borqay, ji loma alîkarî nehat jêr danîn. Lê belê wê çaxê Abdullah Ocalan şertê Hafez el Esed qebûl kir. Em gelek nizanin ser wa şerta çi ye. Şertek vê dawî hat xuyakirin ku divê hûn bêjin Kurd li Sûriye tune nin. Em wê çaxê wekî dî jî em karin dema ku em bixwazin em bê şer bi Tirkiye bikin hûn ê bi Tirkiye er bikin. Ez vê pirsê dikim mamoste yanî ew partî hebûn berî sala 1980 lê piştî 80 PKK xwe da ser hev û gelkî xwe pêş xist û têkilî bi dewleta kir. Çima partiyên dî Hege em bêjin Quq wila PSK, Partiya Kemal Burqay, çima wa jî xwe negihandin dewletên hawîrdora Tirkiya yê li dijî Tirkiya mesel wek Ermînya, wek Yunan, çima alîkarî ji Kurdê me yî Başûr nexwestin, karibin xwe bi hêz bikirina, xwe bi çek bikirina, ti bê ew vedigere çi meselê? Fermo derfe şerê. Belê, gelek spas dikim ev pirsêke tam cihê xwe de bû. Vêga hêja mamosta ew xeletiyê me wê rojê îro jî berdewam in. Of. Gelek ev 41 sal. He? Min got ev çi bû 41 sal hîn di du xeletiyê de ne. Ew ew radîkalîzma me hingê îro jî berdewam e. Em Kurdê yanî bi gelemperî ji wisa hemkê Kurdan lê Kurdê Başûr Bakur bê stratejî ne. Stratejîke xwe yî siyasî netewî nehûnandina. Ev gelekî girîng e. Medya mesela got çima ev partî têk çûn û negihane ti cî. Ez di hepsê de bûm weke endamê nawendî mane tiştê ku derve dibû ji min re jî tehte gotin. Rojkê ji min re ziyaretçiya ha ji min re gotin go hevalê we ku partî de dibêje ka jê bipirsin yanî ji min bipirsin Hafiz Esad dibêje ez bi her îmkanê xwe boreme. Ji me re jî ew hatiye. Bê çilo ji gund tayê re hatiye gotin ji ew ji me re jî tê ez li hundir im di hepsê de me gotin lê lê şert kêwî heye. Çi ye şertî? Hingê dizane got Exulul Muslimîn hebûn. Ixwan Muslimîn belê. Exul Muslimîn hebûn ê bi rastî jî kê yanî ew çi bûn çi nebûn lê em gelekî ji wana hêf bûn. Lê go ez ê vê arîkeriyê we re bikim bes bi şertê go hûn Exul Muslimîn axin. Li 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 bakur be li ku li rojava be. Gerek ew şerê wa bikin wekî dî her tişt çi temamê Pêdiviyê we ez ê ez hazir im çi eskerî be çi eborî be. Me ev red kir. Ev em red kir me ji vê. Çima red kir? Ê me me got em nik em li em şerê exul muslimîna ji beyî dagirker kî dî. Em şerê wan nikare bikin ji beyî hîna. Mesela ev bû. Yani ew qas. Bigorî ji bo temaşevan zanibin çi mesele ye. Di wê demê de Ixwan Mislimîn partiyek Sûrî ye, Erebê Sunna nin. Alîkarî gelek ji Tirkiye distend û li dijî rejîma Elewiya li Şamê dijî wa kar dikirin, xebat dikirin da ku ew têkevin şûna wa de. Îja Sûrî an jî rejîma Sûrî Hafizul Esed ji ber ku Elewî bû dixwest tiştekî li hemberî vê derxe Kurd bikin wek ku bêjin qurban ji xwe re û li dijî Tirkiye ew jî rabe. Yanî dema ku şerek ji Ixwan Mislimîn a li hundirê Sûrî çêbibe gerek Kurd jî li wir şerekî çêbikin li dijî hikûmeta Tirkiye. Ha bi vî rengî hizir dikir. Erê. Medya hingê me ev jî kir di vî şikilî jî me şîrove dikir. Me digot bi arîkariya dagirkekî şerê dagirkekî dî nayê kirin. Yanî ew dagirkerê ku ku hevsarê te dirêj bike heta jê re lazim e dirêj bike. Wextê ku giha berjewendiyê xwe hevsarê te dikişêne te dixe berê. Ev jî kê ji me re çewt derket, çewt hat me ev red kir. Lê çima Partî Demokratî Kurdistan di 60 di 1965 de çêbûye lê heta hezar heta 1980 jî her bi xwe nehat. Aloziyê wî berdewam kirin, xebata wî pêk nehat, karkî baş nekir û her hev diketin, sekreter her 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 serê salkê carekê sekreter te hate guhatin, sekreterê got te hate guhatin, ê got bin bin dikete yanî winda dikir, li gora ê serkeftî ew dibû xayîn û ê got ser jike gora ê tirê dibû dibû korsan. Welhasil eva heya heya 2000 heta 2010 jî vî qayîd di Bakurê Kurdistanê de Partî Demokratî Kurdistan bi xwe nehat. Vêca ji vê sedemê me jî me got me got em gereka got em dinyaka nû êdî ne wextê 65 li ku 2010 li ku. Divabê got em êdî xwe şkere bikin eslê 21 ye em navê partiya xwe em navê Kurdî li xwe kin. Em navê xwe li xwe kin û em zagona dewletê de kunkî vekin rastî. Bi vî şiklî em rabûn me ji vê gavêya bikin me çend komal çêkirin weke cenabê te jî got bizava Partiya Kurdistanê me çêkir sê sala berdewam kir. İnsiyatîfa Partiya Kurdistanê me çêkir sê sala dewam kir. Kurd Qav me çêkir hê jî berdewam e. Şerefedîn Partî dek Partiya Girseyî Demokrat me çêkir ew jî dewletê dagirtin me got dewlet em bikin em bi vî şiklî em hat heta îro lê mixabin êdî PDK îro jî PDK tedî min got li hevgirtin xwe kir heta yekbûn bi navkî dî jî kê xwe xiste yekbûn xwe xiste hevgirtin xwe xiste PDK Bakur û lê êdî me me got em ê partiya pişkere çêkin me navê Partî Demokratî Kurdistan gol xwe kir êdî bir em vê jî kê bêjin got va avanê me îro jî me nahebênin çima dibêwin ne Partî Demokratî Kurdistanin hûn Partî de hûn Partî Demokratî Kurdistan li Tirkiye PDK ya Bakur e. PDK Bakur dibe kongra xwe hefta çêkir, heşta çêkir, niha çêkir, daha çêkir. Ê bavê me çêkir ez jî di nav de bûm. Fakat em negihane cîkî mane divê em dünyake nû bijîn. Em yanî a paşî a lê ez vê jî kê erê niha têk hê xalê wextê te ew pirça got yekîtî çima çênabe ez vê dê ez ê va tişta Karin ser wê jî rawestin. Belê spas gelekî hêja Mihemed Emîn qerdaş. Gelek silav û rêz hemî kesên ku me guhdar dikin, temaşe dikin û ji me dinivîsînin. Bi rastî mirovên hêja ne eger pirsê we jî hebin derbarê siyaseta Kurdên me yî Bakur hûn karin pirsê xwe binivîsînin. Hîn em destpêka pirsê xwe de nin. Tiştek du tişt hene mamoste ez ê bînim bîra te. Yani ne bes tenê Sûrî alîkarî bi PKK kir, Ermînya jî û ez hayê min jê gelekî heye ku hikûmeta Ermenî çawa alîkariya PKK dike, Partiya Partiya Karkerên Kurdistanê bi çek û bi pera, her wekî dijî Yunanê, her wekî dijî Qibrisê. Yani wexta alternatîf cem û hebûn, ji bilî Hafizul Esed û rejîma Sûrî ku karîbû destê xwe bavêtana Yunanistanê û wê demê firsak baş bû hûn ji xwe jî hûn jî leşkerekî çê bikin. Yani çê nabe di Kurdistana Bakur de partiyek tenê. Her tiştê wê hebe, silahê wê hebe, leşkerê wê hebe û bê ez tenê hemim û partiyê din tune ye. Ew nayê qebûlkirin yani tu tu cîhana de. Û hemî hêviya me di Kurdistana Bakur de ye. Kurdistana Bakur gerek kêmanî du partiyên sereke hebin. Her wekî têkevin Cirîlê de di mesela hilbijartinê wan wek eynî temamen wek Kurdistana Başûr. Ez ê tişkî din jî bêjim berê gezerim pirsa xwe ya siya. Hevalekî we hebû ez bawerim. Îro rol cem min Nerwêcê her tim min ev pirs jê dikir. Min baş e PKK xwe xwe gelkî livandin. Çima we xwe nelivand di wê demê de yanî. Digot digot her tim me ji hevalê xwe re digot min vayê wa sîlah bi dest xistî gerek em jî sîlah dest bixînin. Tevgera wa ya dîplomasî dest pê dike çima em jî nakin. Got hevalê me xuya bû gote jî anî ziman hinek rêdîkal bûn hinek em bêjin meselê hizir li cem wa xurt bû. Nedixwestin têkevin va çîroka dî ji ber vî hawî li paş man. Ez ê dîsa bêm ser roja îro mamoste Mihemed Emîn. Îro ro pkk bi hêza xwe yî siyasî navê HDP partiyek heye xwe mezin dike. Erê ne bi navê Kurda yekser ban dike bi navê netewên em bêjin hevala hevalê biratiya havalan wê lê belê tiştekî qezenc dike. Tiştekî qezenc dike di warê siyasî de dikeve hilbijartina de û parlamenterê wê dikevin parlemana Tirkiya. Hûn partiyên dî çima hûn xwe nalivînin hûn eniyekê çêne hûn karibin li hember HDP wek hêz hûn karibin têkevin wê cirîda hilbijartinê kêmasî li wê herêma Kurdistanê hûn karibin çend endamê xwe têxin parlemana Tirkiya hûn jî bibin dengek dengê kêleka dengê HDP di hundirê parlemana Tirkiya. Çima hûn vî karî nakin? Ev karê siyasî yê sivîl. Kerem bixwe. Ez vêna ji bîr nekim bes ew biraderkî me te got pirsek ji te kiriya Ya jî ji te re te gilhê xwe kiriye li ba te gotiye me got em raş ne çek lê hevalê me ne raş ne. Mana Aynî wa got got çek belê e. Ne pejirandin. Ez jî vê dibêjim. Mesela ez ez nika xwe ji nav dernaxim. Ez di heftê û niha de ez ketime hepsê. Dora heştê û şeşa de ketime. Peyre ciheke dî, ciheke dî, ciheke dî yanî ez di wî wextî de ez nebûme. Lê wextê ku ez ketime hepsê hemkê hevalê min li derve bûn. 12 Eylûlê de ez hundir de bûm 12 Eylûlê hat. Zanî? Ez hundir de bûm wextê 12 Eylûlê ez hepsê de bûm. Wextê 12 Eylûlê hat. Ez vir de nabêjim ne gunekar lê ez vir de bê bê helwest im û ez vir de bê bê biryar im û tu rola min tê de tune. Lê Ew hevalê me got çawa eskerî dest pê derdikeve derba eskerî hemik dibe êgo diçe Ewropa û êgo diçe Sûrî terke dinya dibin êgo di malê de jî di welat de jî dimêne dikeve xewa xwe hîşê xwe nema ji tişkî têne a ew hevalê got dibê emî rajne şer rajne çek lê ne rajne bera wî raştayê deh kesê dîtir bera bide 20 kes vera dor xwe bi kom bike ama bela wî raştanê. Eger got vêca ez bide em hemû gunehkar in ne ew tenê. Me me her tiştek bila bira mamosta hemû ke rêxistinê Kurdistanê li Bakur. Çi PDP be, çi QUK be, çi DDPD be, çi KAWA be, çi Rizgarî be, çi PSK be, çi Özgürlük Yolu be hemû terke dinya bûn heme. Li welatê xwe nerûniştin. Ê got hepsê de bûn jî vana ê got min re hepsê de bûn wextê got derketin îro hemil Ewropa ne. Ama ez mam. Her ez çend yara çûm Ewropa jî got were min got ez namênim. Ez vegeriya min. Me hêna xwe her kesî welat terk kir. Ê wextê terk bû çi? Te te şer sparde hine dî. Te gel teslîmî hine dî kir. Te çek da hine dî. Te dîplomasî da hine dî. Te mafê Kurda teslîmî hine dî kir. Welat ma ji war e. Ew ê ji xwe re bikin. Te tiştek neke. A di vir de îro jî eynî tiştê kirin. Îro jî heman tiştê kirin. Em peygo êdî, peygo êdî dinya xweş bû yanî piştî heştê, piştî notî, piştî 2010 da. Heta 2010 ez eybe bêjim lê wextê ku me bizave çêkir, me rêxistin çêdikir, me ew dikir yanî dizana ku îro partî çêkirine nebû. Me ji wan re got werin em hev re partiyê çêkin kesî nekir. Heta min partî nedamezrandan yek partiye navê Kurdistanê çênebû nedibû nebûn. Cara ewil me çêkir cesaretan baş e mala ava gereke bikin lê ez çi dibêjim ez war dibêjim vêga jî dibêjim em herekê xwediyê dikankê ne bi dikanê tenê mîr market nayê avakirin. Wextê ez xwediyê dikanke biçûk bim ez herim mal bêm ez ê ji marketa xelkê malênim difiroşme xelkê xwe difiroş ev nayê çêkirin gereke em hemû dikanê xwe bigirin hev em marketa mezin Hingê em karin karekî bikin. Lê mixabin her kes dawa yekîtiyê dike. Îro li Bakur pir û deriyê kî ya partiyê xwe dibe deka em yekîtiyê bikin. Lê li ku her kesî her kesî li ba xwe yekîtiyê Em ê bên ser vê pirsa yekîtiya we jî ber gelek pirs henin eynî eynî meselê de nin. Yekî navê hevalê Kê navê hevalê Mihemed Bengo dibê çend partî bi navê PDK hene em ê werin ser vê pirsê ew yek ji pirsê me yê kek Mihemed Bango ew pirsek ji pirsê me yê em ê werin ser her wekî dî jî kek Dîlawer Kurd ew jî dibêje mesela Kurd û Ixwan Mislimînê li Sûrî û Partiya Beis ew manî ziman kek Dîlawer ez bawerim gerek guhdar kiribin. Mamoste bes ez ez em ser îro diştexilin yanî hema berî 10 sala HDP di her di her du hilbijartinên xwe de xwe da ser hev wek partiyek siyasî li vir tu sîlah tune, tu çek tune yê. Meseleyek siyasî ye. Çima ew xwe karin bidin ser hev û parlamenterê xwe têxin perlemanê û hûn partin ez bawer im heta hene pênc partiyê Kurdî ji bilî PKK heyî li Kurdistana Bakur. Çima hûn her pênc hûn nikarin bibin yek, yek enî Hûn karê xwe yê siyasî bikin, hûn karibin lîstekê ji bo xwe çêkin kesê parlemanter hûn têkin parlemana Tirkiye. Yanî ew çima ew xebat ew ne gelekî zehmet e silah jêr navê. Yanî ew çi çi cem wa heyî cem we tune. Bina em xuya dike ku em xwe ne bawer in. Ev xuya dike yanî ev siyasiyê ku cenabê te dijmêre ji bo me Ev ji to ji min ser be ji ber ku em bi xwe ne behwer in. Yanî em bêjin em ji hina re bêjin merheba wê nigê me şemitênin. Wê dikana me ji me wê dikana me ji me stênin. Halbikî ne wisa bina di di berê di wextê ku ha dep çêbû awil dep çêbû dep. Di depê de di depê de 1992 de di depê de hemike partiyê Kurdistanî hene. Ez tenê tê de tune me. Ez te re bêjim. Belê. Peyê de dep çê hep çêbû. Ne hep çêbû peyê re dep çêbû. Di depê de ez jî kê di nav de me xwest em karkî bikin. Em 15 roja li ser vê xebitîn bi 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 16 parlemenê hingê ê hepê hebûn hep diqediya wê partiyê nû bi hev re çêkirin. Dep. Di dirê de îsa hem Kurda li dirê hene. Sedeqa da heye, Dirika heye, Kawa heye, Rizgarî heye, Ezgû yanî hemû hene. Dema Partî Demokratî Kurdistan heye dîsa tune me. Tê de bûm wextê heya bernama me çêkir jî ez tê de bûm lê di hundirê berî ku serlêdanê lê bikin di eynî rojê de min îstîfe kir. Çima? Ez jê veqetiya min meyîza ku gereke partiyeke ke nipî nû ji me teva bihte avakirin lê me meyîza ku biryarê em distênin diçin li oda dîtirê bi parlamenter û serokatiya HDP hingê dostê HP re Li wê dirê teyîdê distên hêja tên bi me re dibê a. Me ev dît min got em madem kî partiyeke nû çêdikin. Hebû di nav A min got madem kî em partiyeke nû çêdikin hûn dibêjin ev jî ji me re digotin. Hûn ê em Şerefedîn Elçiya, ez im, em Adelî Aslan e, em Ahmed pardon Meme ez Aqsiya, ez ji te re bêjim Çamlibêla yanî PDK te PDK ne hemika wê dirê ne. Dibêjin ev partî ya we hûn ê çêbin çi were bê bidine me hûn ê dine me û hew. Feqet girexê dî re diçin biryarê ku em distên ji cîkî dî teyîd dibe. Eger teyîd bû bû nebû tên betal dikin. Ha min ev ferq kir min got ez nehatime got ez li vê dirê hûn hûn vê partiyê hûn ê çêkin û min ê me xine bin bar lê belê wê biryara qedera min hine dî çêkin em rabûn. Me terk kir. Me terk kir Careke dîtirê ew ê ku min re terk kir hemû lê vegeriyan dîsa rê û ew çû. Cara dîtirê dîsa di not di du hezara de jî du hezar û şeşa de du hezara de 2002 sê yekbûn çêkirin bi hev re. PDK tev tê de, hevgirtin tê de, hemika bi hev re. Yanî temama xwe ceribandiye bi PHDB re go bikevine parlemanê, bikevine siya lê Bi hev re nikarîbûne wa ne xwe ne bazdane şûnde vegeriyane çi bûya. Yanî ku ev pir hatiye ceribandin lê îro îro em bêjin em vê bêjin ev siyasetvanê me ma partiyê me go hene û hinik der hinik însanê go li derve hene siyasetê jî nakin û destê xwe di ava sar û germ de ji xwe dabe û ti ziyana wan û siyasetê jî nakin lê tevliheviyê dikin. Divê yanî gereke win neşine parlemanê. Gereke win ne partiya Tirkiyê bin. Gereke win bi Tirk win ne win ya pekî ya Partiya Demokratîk Kurdistan me secilandiye bi emrê hikûmeta Tirkiyê ya. Ê baş ez ê çi hakim naxwe? Ya ez nekevime hilbijartinê, em neçime parlemanê, em me şaredarî ke nestênim, em muxtarî ke nestênim, encam da ez encûmankî nestênim, ez welayetê de meclîskî û yesîkî nestênim, ez ê çawa bikeme nav xelkê, ez ê çawa xizmetê bikim, ez ê çawa mezin bibim. Hêja em vê red dikin. Dima yanî ev evana gelekî dirêj e yanî di vê hilbijartina çûyî de 2018 de 2019 de min gelekî min gelekî bi ve partiyê me Kurdistanî re hewl da min got bina mafê me got em bikevine hilbijartinê tune ya. Af zayîf ji vê got bikeve hilbijartinê li Tirkiye gereke di 41 wîlayetê Tirkiye rêxistin bike. 41 wîlayet. Ji her wîlayetkê jî navçeyê wêna ji sisiya yekê bi rêxistin bike. 250 navçe gereke tu bi rêxistin bike meqerê xwe tê de çêkê. Eva 250 ofîs. Her her ofîskê jî kê deh însana deyna eva 2500 însan. 41 wîlayet jî kê 41 ofîs jî li wê dirê. Û vey ji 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 adewata, vey ji mefrûşata, vey sandalya, vey ji kursiya û dev ji wan jî qere vey got tu karibê bi 300 ciyî tu tu meqerê xwe vekê. Ev ji me re giran e, em hêja negihane wê astê naxwem çi bikin. Min ji we hevala re got ew ê got îro partî ne li Kurdistanê ne. Min ji wan re ev got. Min got kerem bikin. Em bi partiyeke ku mafê hilbijartinê standiya em bi wan re bikevine hilbijartinê. Îtîfaqê bikin. Hevkarîkê bi wan re bikin. Em nabine ew. Wek HDP. Yani we karîbû bi HDP re Na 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 HDP. Ne got na em bi kesî re nakin em ê namzetê ser bi xwe deynin. Min got bira guha. Min got naxwe. Me ev got. A bera dengê min bikin vêga dihisisên li min. Ez ez na bera ez ê rastiyê bêjim bera sibe bên rexne bikin. Bên wê te te derew kir. Bila mijare got go go na em deriyê kesî naxin. Go ez jî deriyê kesî naxim. Go hinek li deriyê mexin em ê bare tifaqê bikin. Ji vê go em bikevin nav xelkê, em pêşiya xwe vekin, partiya me deriyê vebê, em bike em em xelkê bi rêxistin bikin. Mane partî siyaset maniyayê çi ye? Go xelkê xwe bi rêxistin bike. Go û lê go em ê ser bi xwe de go ez wê re jî heme baş e. Lê bi şertê go û li heq par jî hingê heq par ji me veqetiya. Ji me vayê dî. Me go heq parê jî em qane bikin. Em her çar partiyê dî û heq partî pênc xeyr jî HDP evê dîtirê vayê biçûk ji em ên xwe hewênin em ê bi hev re derkevine pêşberî xelkê xwe namzetê serbixwe. Wextê ku em çûne ba kekê Abdulbaqî got me jê re got heyra em ne em ne HDP'lî ne û em me bername û îdeolojiya HDP'ê na HP'ê na HDP'ê nahebênin. Û Xwedê dizane ku em ev in, ev in, ev in netewî ne, em dixwazin ku em dengê xwe bidin, min got hingê maneke wê heye. Wê xelkê guh bidê me, wê bêjê wela rast bêjin, wê xelkê li me xwedî derkevî. Lê ji min re çi gotin, yekî ja navî nabêjim. Got dîsa Mehmed Emîn Qardaş het paranî ser masa me xiste rojevê. Allah Allah. Min got, min got ez gelkî ne aşiqê heqparê me. Lê ez ji ber yekîtiyê ku em siba her li ba xelkê ku rûyê me vekirî bê û xelk xelk rûmetê bide deng bê me. Lê wextê ku heq par li wê bikeve hilbijartinê bi serê xwe. Ez û gel vir keve hilbijartinê serê xwe. Ji xwe Huda par berê haya dikeviyê û hada bi vir e. Min got xelk qîmet nade me. Ti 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 cazîba min û te tune. Lê na mekin. Got na em ê serbixwe kevin, min got ez serbixwe nakevimê. Mijara ev gotê min got geko guha. Min got ez bi xwe kî li deriyê min xê ez ê pê re rûnim. Ha ew CHP dibe, AK Partî dibe, HDP dibe kî dibe ji berî deriyê partiya xwe vekim. Û ji berî got ez muxtariyekê, encûmankî, belediyekê çi dibe bela bibe. Ez bistênim bi wasitayê bikevime nav xelkê xwe û rêxistina xwe bikim ez ê bare bazara xwe kim. Mişkere got ha. Got wela em vêna nakin em ê serbixwe deynin min got kerem bike. Me hingê jev qeriya. Got me jev qeriya wana me endamê serbixwe danî li pênc wilayeta. Li Mêrdînê, li Diyarbekirê, li Wanê û li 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 Dêrsimê êdî ku debû pênc wilayeta 5000 rayê me standin. Bi sê partiya pênc welayeta Kurdistanê de 5000 rayê me standin dikarê lê guhdar bime darşîva me heye. Mebesta te 5000 deng nanîn yanî. Erê nanîn xelk nabê ê çi kir HDP li deriyê min xist. Min ji HDP re got. Min got ez were rûnan genel serokê wey mezin wî werin. Serokê mezin hat. Ez war rûniştim. Hatime partiya min dibê serokê wênayê serokê Mele Mustafa Berzanî û din ava Kurdistanê de me wênayê we kişand. Di servîs bû di çapemeniyê de got bikeve înterneta tê bênê. Ê got heya hingê Kurdistan û ala Kurdistanê û Serok Berzanî nedihebandin. Lê mijara ev got. Ez bi we re dikevime îtîfaqê ji ber ku pêdiviya min heye ku ez bikevime nav xelkê xwe û xizmetkê ji xelkê xwe re bikim. Eger ez vê nekim heta pênc sala dîtirê hilbijartin nayê, pênc sala dî jî ez dikarim bikim nekim ne diyar e. Ez ji ber vê bi we re dikim, ez Mehmet Emîn Qardaş, Partî Demokratî Kurdistan im, xwedî rêbaz im, xwedî al im, ez netewî me, ez ez mafê dewletbûyînê qebûl dikim ji xwe re, ez dewleta Başûr ser serê xwe qebûl dikim, ala Kurdistanê va li vir e, ez xwedî bername û destûr û partî me. Ne weke hina ku bê em ê wî qane bikin nekevine vê hewayê ku ez sibe bime ADP'lî nabim. Hûn vê nazanin ku na me dawa wilo nekiriye. Lê min got wextê got got bera belkî ev bibe pêngavek ji vê yekîtiyê jî. Min got rast e. Eger got bibe hûn bixwazin yekîtiya netewî siyaseta stratejîk em bikin, hingê min got 31ê Adarê hilbijartina heremî xelas dibe, yekê Nîsanê masê deynin û gazî bikin em ê serê kefê siba li hev bikin. Em ê munaqeşe kin me çiqas li hev kir. Hingê min got siyasetê feqet a ez ne siyaseta siyaseta stratejîk Ber nakim ez bes ez bes tifaqa hilbijartinê dikim. Û me ev kir ku me ev kir îro me yanî çend wîlayet çend ciya me encûmanê walî standine me çend ciya me serok encûmanê belediye standine me çend ciya cigirê serok cigirê şaredariyê standiya û me şaredariya Çinarê jî serokatiya kompla me standiya. Bi me re îro. Bi xêra we ew ketine nav xwe dike, xelkê nas dike, karê xwe Erê erê li ser navê HDP'ê. Çimku em nikarin serê xwe bikevin lê lê ez ji wan re dibêjim eger hûn bixwazin xetke netewî ava bikin, kerem bikin serî li prensîbê xwe minaqeşe bikin. Û hûn mecbûr in ku eger hûn bingeha Kurda ji xwe re bi kar tên, hûn dengê Kurda bistênin û îro Ha bi xêra wa jî heta hingê jî ala Kurdistanê nikarî bikeve Newroza Diyarbekirê. Wextê ku me bare hilbijartin çêkir me hundirê Newroza ala. Me qada Newrozê li Diyarbekirê tijî ala Kurdistanê kir. Got bê bîra û 2018 da. 2019 19 da. Yanî û îro jî eyn îro jî ez heta jin bê ez ê axim ne ew jî ke netîce de ez ez keko ez wextê ku bi HDP'ê re mitifaq kir ez bi bi xelkê xwe tifaqê dikim. Tifaqa hilbijartinê bi xelkê xwe re dikim. Pekî me ew xwe bi heramî jî tê tune ye. Heta Partî Demokratîk Kurdistan tê tune ye. Ma gelo hemû yanî ne vê vê ca vê ca min ji va hevala re gotila. Ez naxwe çima siyasetê dikim? Eger ez nika ez nikaribim ez nikarim rêxistinkê bikim. Ez nikarim xelkê bi rêxistin bikim. Ez nikarim çapemeniyê li dar bixim. Ez çima çapemeniyê belavokê belav bikim polîs û û çapemenî ji min bêhtir in. Û ez nikarim bikeme kolana jî meşê jî bikim û ez şer jî nakim nadekeme çiyê jî. Ez ê çi bikim naxwe? Siyaset ji me çi ye min got ji min re bêjin. Belê. Gelekî spas mamoste. Belê giha we got bêjin Hizirê got te dixwest bêje. Bi rastî gelek pirs henin, gelek hevalên hêja hemî jî nas in, pirs nadikin. Lê pirsên gelek ji wan jî nav pirsê me de nin. Ez ê bînim bi taybet ya doktor ya doktor Salah Ebdo dibêje ka derbarê gefên PKK li dijî Kek Îbrahîm Goculu Kek Kardaş çi dibêje ew pirsek ji pirsê me yê lê belê wê Kek Sedîq Şernexî siyasetmedarekî me yê Kurdê Rojavayê tiştek hêja gotibû li ser ez ê vê bînim ser ekranê. Dibê bi çi awayî PKK giha vê rewşa îro lê hûn man wilo gelo ji ber karîzma Apo bû yan jî ji wan an jî wan xwe firotî dewletên dagîrger û cih girtine. Tu karî tiştekî derbarî vê meselê bêjî? Bi kurtî ji kerema te. Tu dixwa bila bila yanî tebî Kurd dibêjin ya Em ku dibêjin li sif silav li sifira hazir e. Belê. Ne? Belê. Silav li sifira hazir e. Belê belê. Yani îro çi heyî nav desta yek lê bike. Dixwaze tu dixwaze bera PKK xwe firot bê. Dixwaze bera ajan bê. Dixwaze weke ku hinik bêjin bera dewletê çêkir bê. Min şû jê nîne. Îro Îro Kurd bi te re hene nînin. Îro gelê Kurd got tu muxtariyeta xwe deynê deng didê te nadê te. Didê HDP nadê HDP. Ya giring ev e. Ya giring ev e. Ez bi rastî em bi kêr nakin. Em bêkêr bûn ku PKK firiya. Mêna bena min rast bêjim. Bera herkes vê rast bêje. Komê xwe bêne ber xwe bifikire. Ez nava nabêjim. Serokê va va hizbê go ne PKK nîne. Navê hizba yanî serokê wa nabêjim nava ji bê go ji va re mafê axaftinê dernekeve nava nabêjim lê hemika bi Ocalan re nan xwar. Bi Ocalan re civîn çêkirin. Bi Ocalan re perma peyman çêkirin. Bi Ocalan re ketine hilbijartinê bi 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 eşîra wî re bi hevalê wî re. Pekî hingê çi bû? Çima kirin? Çima kirin? Lê dîsa dikir jî dîsa lewazin. Ji bo ku ji bo ku bi xwe nebawer in. Ew taqet xwe de nabênin. Ê baba baş e. Yani îro HDP dikeve hilbijartinê tir dibêjin, na dibêjin. Dibe 6000 ray, 6 milyon ray dikitênê. Ê baş e 6 milyon ray dikitênê. Ez ji te re dibê canin karim bêjim ku ez vê bawer dikim ku ku 15000 dengê Kurda heye li Bakur. 15. 15000 milyon qezad. 15000 Erê 15 milyon dengê Kurda heye. 15 milyon ha. Belê. Ne 6 milyon. Na na 15 milyon heye. Ê PKK HDP 6 milyon adistêne. Ka 7 milyonê dî, 8 milyonê dî, 9 milyonê dî kamî? Kamî? Ya nîv milyon mala xwe naçê sesan bike. Milyon dide dide CHP, 2 milyon didine MHP, AK Parti, 300 hezar dide ê dîtirê bela bêne. Peki tu wa xwedî derkeve. Rast. Lê em çi dikin zanê? Ez bi helwest û bi kiryar û bi îdeolojiya PKK ne razî me. Pê nexweş im. Ne li hesabê min e lê tişkî dî heye ku ez kar nakim. Rabin û rûdinin ez rexne dikim kar û emel tune. Rexne dikim şûr tune. Rexne dikim rêxistin tune. Baş e. Çima heyrekê îro îro her partiyê Kurdistan gotin li Diyarbekir werê yek ji wana nikare 200 însanî bidê hev. Cem mixabinê wela mixabin ku partî bin bi vê hêzê li gor em dibînin û nikaribin sed kesa bidin ser hev. Hêja Hêja Mihemed Emîn pirsek dubare bû cem xorta mesela PDK îro heta PDK jî hûn PDKya Tirkiyanê û PDKya Bakur jî heye. Gelek pirs ser vê hawî tê kirin. Çima ew hûn didonin? Û ne yek in. Gelo we jî nexweşiya partiyê me yê Rojava biriye gelek ku ji hevdu veqetên wekî dê wekî dê bigurî bes deqakê ez Xeberke Kurda heye. Xeberke Kurda heye. Em avê li dest destê Kurdê me Em avê li destê hatin. Beca PDK ne ne di do tenê ne. Bi do tenê bûne em wî hevdiqan nekin. Em çar pênc hebin. Ana ana bigurî deqakê bes mamoste. Ana Partiya Azadî Kurdistan heye û PSK heye, Partî Sosyalî Kurdistan heye û Heq Par heye û Partî Demokratî Kurdistan Tirkiye û Partî Kurdistan Demokratî Bakur. Ev her pêncin an ji bilî wan. Na ez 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 ji ê ê malba PDK re çar tena. Ya PDK tenê çar kes in. Ê vêga li ba got ew bike li ba li Ewropa Ewropa yek heye divê ez PDK bakur im. Vêca ew jî li wê derê çend beşin em wê nizanin. Ew jî miheqeq ne yek e her ne yek e êdî çend in em wê nizanin. Lê li bakur jî êdî PDK bakur heye PDK bakur heye. Du du du. Du adî jî li vir hene xeyn ji xeyn ji PDK te. PDK bakur heye PDK bakur heye. Û platform heye. Vêca ew yek jê geh ji xwe re dibe platform ew Sertaç Bucak. Sertaç Bucak te navê bîstiye. Belê belê. Ew a ew ew dibe PDK bakur û carna navê xwe dixe platform. Û PDK Bakur ê got bê esas ez im, ew jî ke hine dîna. Navê wan na dîsa ez nabêjim çimkû bin erd in. Ew ne ser erd in, hemû jî ke bin erd in napênî ne. Newlo yanî ne ew jî ruxset nestendinin wek we û Na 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 hê hê di hê di hê di di şuxlê 1945 de dixebitin. Yanî ne şikene. Dizîne nikarin yanî sî û cîla tune yanî cîla nîne ne meşrû ne. Tamam ki na rewa ne. Ne ne yasayî ne yanî. Yê tek ya yasayî di partiya di bingeha PDK de Partî Demokratî Kurdistanî Tirkiye ya. Ya we ye. Ah ya me îro di bi bibûrî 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 hêja Mihemed Emîn. KDP ya Bakur ew jî ne qeyd kirî cem hikûmeta Tirkiye. Na baba na. Nîne nîne. Partî di malbata PDK'ê de ya tek yekane qeydlî tescîlî yasayî Partî Demokratî Kurdistanî Tirkî ame ye. Partîke dî di bingeha me de tune. Îcara yekemîn jî me lê serrêdan lê kir. Pey me re êdî bi salkê pak çêbû bi navê Kurdistan. Partiya Azadiya Kurdistan bi salek pey me re xwe ava kir yasayî. Pey wê re PSK xwe yasayî ava kir. Pey wê re Partî Komünîst Partîsî, Partiya Komünîstê Kurdistan. Ew jî jî yasayî ye. Çar partiyê me yasayî bi navê Kurdistan hene. Yek Partî Demokrat Kurdistan Tirkiye. PAK, PSK û Partî Komünîst. Ev her çar sicîl tescîla xwe ji welayeta nav wezareta nav xwe standine. Lê di heqê me her çara de jî îro mafê şey doza doza asêkirinê bi girtinê vekirina. Em ê werin ser vê xalê mamoste hêja. Hêja bes ez dixwazim bi rastî gelek pirs hebin ew xwişkek hebû Fatma Yusuf Mihemed dibêje di sala 1900 û biborî 25 meha da 2020 Kurdên Tirkiya wek hevbendiya Kurdistanî dixwestin li dar xin gelo armanc jê çi bû û rola we wek partiya we di wê hevbendiya Kurdistanî 2020 yani ya par 25 meha daha 2020 tişkî wiha çêbûbû? Nebî yani her kes dixwaze tişkî bike lê belê nagê ti encamê difetisê. Yani tişkî wisa Baş e yani ti baş dixwazim vegerim vê pirsa Doktor Salah gefên ku PKK îro ro li kesên welatparêz dikin wek nimûne nivîskar û siyasetmedar İbrahim Gulcu Guçlu hûn çawa dinirxînin vê meselê û gelo tişkî wiha berdewam e an? Vallahi adana gereke ji ji İbrahim Güçlü bê pirskirin û ji yê ku ev gefkirina bê pirsîn mana ne nav dena em nizanin lê ez karim vê bêjim ne İbrahim Güçlü û ne PKK kî divê bila bibê eger ku gafê kuştinê û darizandinê li xelkê sivîl bête kirin em nayê pejirandin em ne bigêrine em vêna red dikin êdî veka rast e ne rast e çilo qewmiye çawa ye em burada rastî bêxeber in lê me bihîstiye got İbrahim îlan kiriye dibêje got di heqê min de doza biryara kuştinê hatiye dan êdî ew jî ke em vêna rast nabênin va tiştê wisa kî kirî bi kî bike em qet qet napejirênin û ne îşkî însaniye ne îşkî mirovatiye û ne îşkî siyasiye jî îşkî beradayî û yani neticede qetla neşîde xerab e kagî xerab e gereke neyê kirin yani. Belê. Baş e mamosta ana tiştekî balkêş heye yani wek siyaseta PKK li hundirê Kurdistana Bakur û şerê wê ye em bêjin 41 sal em bê ji dest pê kir ez barim bi 84 di şerê çekdarî kir heta îro ro ew qa şehîd hatin insan hatin kuştin çiş Kurda be çiş Tirka be yani ez tiştê ez zanim zêdî 36 hezar Kurd hatin kuştin û 6000 Türk hatin kuştin. Wekî dê 5000 gund 4000 gundên Kurda hatin valakirin. Nîvê milletê Kurd ji Kurdistana Bakur tayrawgeh bûn çûn Stenbolê û Enqera û bajarên mezin. Yani ew qa xerabî hatî kirin hûn çawa dinirxînin vê meselê? Hîn jî ew kiryara PKK heye dixwaze partiya yekem tenê li wê Kurdistana Bakur beşê herî mezin ji Kurdistanê be? Çi helwesta we hûn partiyê dîtir? Belê yani ev tiştê te gotin çi bi destê PKK çi bi destê wîla dewletê çi bi destê reş yani zêdeyî va jimarê gote gotin vî welatî qewmîne hatine kuştin zêdetir ji wa jimara gote got gund hatine xera kirin û hev qas zêde jî ket hepsa de ne hev qas zêde jî ket koçber bûne hev qas kes di mala xwe de bêdeng mane yani afatik felaketeke mezin li ser vî gelî de hat li Bakur mixabin li Bakur jî nesekinî sîrayetî derê dî jî kirin weke başûr weke rojava ya li wê derê jî kirin ev kiryar di serî de em ne bê îdeolojiyê re ne lê ez em gunhê me jî di vir de çi ye weke ku berê ji me got em xey ji ji bilî ji bilî gilî ku em li hev dikin ji bilî gilî ku em mala xwe de bêjin rexne bikin û kevira bavêjin tişkî dî em nakin. Ez vê dibêjim ez vê ronakbîr akademisyen çalakvan ez te bêjim zana nivîskar rewşenbîr evana tev gereke got di vir de çi bikin hemik milê xwe bidine. Tenê bijî xelkê xwe bi rêxistin bikin. Xelkê xwe bi rêxistin bikin. Xelkê xwe bi rêxistin bikin, şiyar bikin, zane bikin mafê wî netewî, mafê wî rewa, mafê wî xwezayî çi ye pê bidine naskirin. Em vê nakin, em nakevine nav gelê xwe, em tên dikevine dikana xwe û rexne dikin li jev re, jev re. Eynî însan, eynî ekîb em ê lev rûn jev re bêjin. Mixabin gerek yek wek te got ştilkar bê. Em çiqasî jev re bêjin, te dî dibêjin divê ragihandina xerab tune ye. Her ragihandina xerab jî kê ragihandinka baş e ji bey ê got tu rexne bikî. Çimkû navî wî derdikeve. Çimkû behsa wî tê kirin. Ji ber ku ew tê naskirin. Lê em ên 24 saeta em ji hev re vê dikin, di mala xwe de vê dikin û di yazîxana xwe de, ofîsa xwe de vê ji hev re dikin. Em nadekevine kolana. Em nikarin çima me kes û rêxistin nekiriye. Em kesî bi rêxistin nakin. Mesela me di vir de vê de di vir de ez vê bêjim Amerîka xwe bi rêxistin kirina tu nema karê pêşiyayê bigirî. Çi divê? Divê got tu êdî derkevê qadê. Tu hinek mewziya bi cî bi derxê, bi cî bigirê, hinek mewziya bi dest bixê. Tu muxtarîkê bistêne te got cenabê te got, tu encûmantîkê bistêne, tu belediyekê bistêne, tu parlamenterîkê bistêne, got tu bi wasta dekeve nav xelkê. Em îro bina eva ez eva 50 sal siyaseta kurdî dikim. Hêja ez nikarim, ez nikarim tayîna kurdkî derxim. Tayîn zane çi ye? Belê belê. Lolo. Ez ez hêja nikarim îstîhdama kurdkî bikim, însankî bikim. Peki ew siyaset çi re ye? Ez vê xelkê xwe gopkêr bim. Peki ez 50 salî siyasetê dikim û ez hê nikarim gundîkî xwe bixime îş. Ez gundîkî xwe alîkarîka madî manî vê pê re dikim û ez nikarim ya jî kê ciyê wî na got bixwaze ji Enqera tayînayê bên me Diyarbekirê û şêst sale jî kê ez siyasetê dikim Xwedê giran û ez nikarim 200 însanî jî bidim pê xwe sûka Diyarbekirê bimeşênim. Baş e. Tiştek heye mamoste. Ev sucê me ye, sucê me ye. Ebe sucê we yê tiştekî dî ye. Yani îro navê we Partî Demokratî Kurdistan e û ev nav li her çar parçeyê Kurdistanê henin û taybet li Kurdistana Başûr. Gelo alîkarî alîkarî ku lo em bê lojîstîk ji Kek Mesûd nexwestî, ji Herêma Kurdistanê we nexwestî ku hûn karibin hinkî xwe bilivînin, hûn jî xwe pêş bixin, hûn karibin endaman ji xwe pirtir bikin û xwe têxin hilbijartinan, ofîsê xwe li bikin. Wala ez dizane partî siyasî, partiya siyasî li gora qanûna Tirkiye, gora qanûnê partî, eger go Abdulbaqî, birêz Abdulbaqî 10 dolar ji min re şiyandibin û ev dewletê bihise sedemê girtina partiya min e. Zanî? Vêca ji ber vê em Çêna bi yek pera ji welatekî dî bî ji derve bînin. Na, na, çêna. Baş, baş mamoste ana ana ez tiştekî bêjim. Hûn partîk bi ruxsat in cem dewleta Tirka. Gelo Tirk çendî alîkariyê wer dikin? Alîkariya gerek alîkariya madî wer bikin. Ana partiyê li Ewropa ku wexta yek qeyd dibe wek partîk li Ewropa hikûmet mekteba jî di bîrewa ji war vedike, pera didiwa. Erê perê endaman jî didin ser hev lê belê alîkarîk ji dewletê ji wa partiya re ji ber tevgerekê dikin, hereketekê dikin û alîkarî çiqasî jî hikûmeta Tirk Em tune distînin. Newlo, astengiya ji wer derdixin. Em tune distînin, tune. Ez zanim, ez zanim tiştekî û nadin. Vêca zane çima tune distînin. Ne. Belê. Li gora li gora qanûna partiyê li Tirkiye ji xwe ji bêwilo em dê gereka qanûna partî, zagona partiya û zagona hilbijartina bi kêmasî li Tirkiye bê kite guhertin. Zagon çi ye? Zagona hilbijartinê weke gom got gereka tu benda 10% yê dengê ra bisênê, dengê wa bisênê. Di mesela 100 milyon em ê bêjin wilo 50 milyon dengdêr heye li Tirkiye. Gereka wextê diketin hilbijartinê tu. Tu ji wana 10% bistênî. Heta ku têke parlamenterê belê. Got bike parlamenê. Tabî jî gereke tu 41 wîlayetî birê ofîsê xwe veke rêxistina xwe çêke û tu 250 navçeya jî ofîsa xwe veke. Ev te berê anî ziman. Ev yek ev ya zagonê hilbijartinê. Zagonê partiyê divê got tu ji vê got tu alîkariya dewletê wergirê divabê tu grûbê te 20 heb parlamenterê te li parlamento hebin. Wê demê para wê demê hikûmet para dide. Belê, belê. Ya jî tu ketibê hilbijartinê û te 7% dengê hilbijara standibê. Dengê dengdêra 7% standibê. Ev her du. Wextê ku hebin te te karibe pera bistînê. Ew jî tê ji bo partiyeke Kurdistanî zehmet e. Çima zehmet e? Hema tu xwe bi rêxistin bike jî 41 wîlayetê te tune li Kurdistanê. 25 hebana tu pêdivî bi 16 hadî heya îro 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 em mesela Stenbolê me meqerê xwe vekir Partî Demokratîk Kurdistan me logoya xwe lewha xwe me li ser partiya xwe danî sê roja xwe negirt anîne xwarê xelkê Tirk got qebûl nakin. Em jê revîn me çûm li meheleke dî vekir me li wê danî esnafê got em qebûl nakin. Navê Kurdî bi ser e em qebûl nakin. Sê cara lewha me rakir paşî me lewha xwe bidanî malê. Îro li Mêrsînê evêga eva îro îro mehkê me partiya xwe li Mêrsînê damezirandiya me çêkir. Me li wê dire ciyê xwe vekir em li cî digerin nadine me. Divê şiran bêj partiyê re tamam. Em lev dikin em bi kija partiyê Partî Demokratîk Kurdistan divê ne. Yani yani kesên kesên rasîstê Tirka. Bêguman ez ez we fêrî siyasetê nakim lê belê gerek hûn jî wek siyasetmedar hûn zanibe va çîroka. Yani îro ro tu Kurd e tu here Mêrsîn ez bawerim hejmara Kurda gelekî baş tê de heye ez baş dinasim. Yani karê li wir mehelê Kurda jî hene lê karê mekteba xwe li wir veke bîrawa xwe. Li Stenbolê bi rastî hejmarek pir heye. Bajar hemî bajarên Tirka yê mezin Kurdê me bi milyonan wir hene. Yek karê veke yek karê veke ne yani armê jî deynin ser dîwar nûvayê ji bo hagayekî Tirk rasîst derbas bi jê biqehere û karibe qumbelakê bavê ji we. Yani ev mesele ev gerek hûn baş ders bikin yani. Ne ew jî rast e lê lê bawer bike ji xwe tiştî bêjim wê gelkî em kevir kaba xwe dixin. Îro mesela partiya me Diyarbekirê. Partiya me Diyarbekirê. Me li Enqera vekiriye merkeza me li Enqera navçeya wê li wê dirê em newêrin lewhê deynin. Lewhê nedin. Lewha biçûk ser mekteba xwe deyn dema ku. Na na me nedaniye me adresa jî daye ya wezaretê wezareta navxwe me daye yargıtay me daye wezareta bingeha mehkema bingeh bingeha dadwera bingehî me daye wezareta hundir me daye yargıtay me daye cumhuriyet başsavcısı ew adres me daye qebûl dikin xelk bela got hingî got dewlet şovena xelkê xwe wilo hîn kiriye zanî. Îro Diyarbekirê wa partiya me Diyarbekirê me partiya me lewhaya xweş e vekiriya her kes zanê pir mezin me kiriye navê Kurdistan. Lê erê lê li hundirû li hundirû me got qeta siya ye me got hal vê dirê li salona binî me got lê li heke tu jêkin îşaret bikin bê qeta siya ye wextê got mêva ketina bînayê no ji xanî. Mesela yani lê dirê rast kirin Kurd rast kirin Kurd. Dekan çi Belê mamosta bi rastî gelek pirs henin ez hez dikim hinekî em herin pirsê temaşevanan bo ji me aciz nebin û wekî dê em ê dîsa di sê pirsê min manin em ê hîn dema me heye. Nîv saetek me heye. Ez bawerim du xortên Kurdên Bakur dinivîsandin xuyayê wek ku fêm kirin me guh nedawa derketine an jî hîn bi me re nin. Ez ê yek ji we hema ev kes e. Felat Mazî Esin dibê na meydan ji PKK re nehatiye berdan dil rast be. Dil rast be. Em hêvîdar in ku hûn jî tevgera xwe bikin kek Felat Mazî. Nizanim kek Mihemed Emîn tu çi dibêjî derbarî vê meselê? Ava kî dijî kerem bike. Kerem bike. Ji xwe em em dibêjin mesela ev hevkariya ku me bi HDP'ê re kiriye me yanî bi rastî gelek însanê baş yanî ev kesê ku 6 milyon basan dikin ma hemê ne kujêrin û hemê ne ne yanî yanî partiyeke siyasî ye normal e ez jî siyasetê dikim îşê min ji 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 îdeolojiya ana nahebe îşê min jê tune. Me min got ez CHP re jî ke siba li hesabê min ji bê min, ji bê partiya min û ji bê miletê min pêşiya xwe vekim ez ê CHP re jî îtifaqê kim. Ez ê ba partî re jî îtifaqê kim. Ana ku yek yekî bigorî mamoste Mihemed Emîn. Hêja Mihemed Emîn. Yekî pirs kiribû gotibû têkiliya we bi ek partî heye? Partiya Erdogan. AK Parti. Têkiliyê me ne di asta bilind de. Belê. Lê weka weka di mehele de weka di hundirê bajêr de mana Kurd in têkiliyên me û danûstandinên me û dostane hene silavên me jev re hene. Lê weka di di asta siyasetê de weke stratejîk tune ne. Yani gaznê me jî jak partî zehf in ji bey çi ji bey ku bi kêrî xwe nayê ne bi kêrî me. Ji vê ku ketiye destê xwe ne bi xêra MHP bû wê wê partiya şoven ku xwe tê de êsîr kiriye. Yanî eger ku bi kurdê xwe bişêwiriyane, berê xwe bida kurdê xwe sê qet ji li HDP li sê qet ji MHP bêhtir karayî di me de hebû yanî. Em ji vê re jî vekirî ne, em nabêjin em ji vê re vekirî ne. Kîja roja ku ev partî ji Kurdan re bê merheba, ji Kurdan re hinek mafê Kurda rewa, hinek kar mafê wa însanî, hinek mafê wa demokrasî, eger ku bixê pêş hinek însanê wa berdê ji hepsa, zilm û zorê neke, min xwe heta heta 2020 jî Heta 2018 jî min raye daye Erdogan. Belê. Ji te re bêjim, ji te re bêjim. Yanî Erdogan çima demkê demkê ji Kurdan re qenc bû. Yani ji ber wî derfet bigorî hêja Muhammed Emîn. Yani wî derfet da Kurda ez jî 2017 ez li li Tirkiye bûm û li Kurdistanê bûm. Yani bi rastî rojname Azadiya Welat dihat firotin. Li ser heta ew tanqê avê yê ku şaredarî bi zimanê Kurdî û bi zimanê Suryanî jî hatibû nivîsandin. Digot hûn karin dibistanê xwe yî taybet vekin bi zimanê Kurdî. Yani ew derfet hebû gelek şaredariyên Kurd zeft kiribûn. Yani ew bûbûn serokê belediyata. Parlamenter çêbûbûn. Yani ew ew wek em ê dibêjin li vir hinek ji demokratiyetê hebû. Yani ew derfet hebû. Newa? Na belê belê na na baş bû yani dibêjim te ji vê çi bû deng didayê ji bo van bû. Yani li li Mêrdînê Artuk Üniversitesi vekiribû di wê derê de zimanê Kurdî, beşê Kurdî, profesorê Kurdî de kar dikirin, mamosteyê Kurdî kar dikir, digot em ê navê gunda mesele Dêrsim navê Dêrsimê got Dêrsim guhertin em ê navê bajar û gundê got me guhertin em ê navê ji şûnde vegerênin TRT 6 vekir zimanê Kurdî hê jî kê berdewam e ew tiştê wisa dikirin me jê re çep xist. Lê kengî kengî wextê got giha şovan partî ke MHP nîjadperest hingê Kurd xwe xweyî dadin yek û wextê got li başûr başûrê Kurdistanê hilbija referenduma hilbijartina referenduma serxwebûnê hate avakirin te dî ew gafê got Kurda xwendin û Erdogan har bû duê demê de û got û got û got. Jê veqetiyan yanî. Mesela ez yek jê ew ê dîtê êdî ew helwesta ew barê Kurda ew nêzîkiya Kurda jê kişiya. Fakat dîsa jî dereng nîne eger ku Erdogan bi aqil be eger bixwaze ser hikmêne gereke xwe bavêje bextê Kurda. Ez bawerim dîsa xwe davêj wa ana belkî Abdullah Gul li hinekî hizbekî nû çê dike wê wî xwe avêtiye bextê kek Mesûd. Hêja Mihemed Emîn pirsek hêva hevalê me Şaho Zinawer Haco dibêje Dewlet dixwaze HDP'ê bikire û hûn navê partiya we Demokratî Kurdistan e û dewlet behsa girtina partiya we nake. Gelo çima? Bira ez dixwazim vê jê re bêjim ez gelek spas dikim jê re mala ya ve ji vê ku ev anî rojevê. Me min ji we re got Partî Demokratî Kurdistan îsal sê sal di derheqa Partî Demokratî Kurdistanê Tirkiye de doz vebûye. Ji ber bête girtin. Mehkema partiya we heye îro ro. Berî ez bêjime te eva di 2017 de. Yanî kengî vekir piştî referenduma Başûr çawa ku Serok Barzanî di 15 Eylûlê de got em ê demek da daxuyanî da daxuyanî da got em ê her ne referenduma serxwebûnê. Peyre bi heftîkê ji me re dua vebû. Doz vebû îro me do me îfada xwe yî nivîskî daye hundir mehkemê. Em berdengî go gazî mekin bi devkî em îfada xwe bidin. Parêznama xwe. Yani dawa me dawa vebûye çawa venebûye. Belê. Gelekî spas. Pirsên henin dibêjin partiyê me yê Kurdên Rojava erê pir in û ne li hev in wek we lê belê karîbûn zimanê xwe yê Kurdî biparêzin. Gelo çima hûn partiyên siyasî li Bakurê Kurdistan li gel PKK jî we nikarîbû zimanê xwe yê Kurdî biparastana û xwedî lê derketana û karîbûna îro ro bi zimanekî xweşik biaxiviyane. Mixabin gelek malbatê Kurd bi Tirkî li heta li mala xwe bi Tirkî diaxivin. Çima? Evaya jî bi rastî cihê xemgîniyê ye. Em di mala xwe de bi zarokê xwe re Kurdî naaxivin. Ji bela ku Tirkiye ne weka Sûrî û Îraq û Îranê. Bêhtir berê Tirkiye li li Rojava Rojava ye. Yan yanî li li Ewropa ye. Endamê NATO ye. Endamê Ewropa Yekîtiya Ewropayî ye. Ez te bêjim namzetê we û danûstandinê çi aborî bê, çi dîplomasî bê, çi eskerî bê, têkiliyê wana bişirî germ in. Li vir de êdî zimanê Kurdî li vir zehf gelekî rûmet nagire di nav di ewkê de zimanê Tirkî ji ber ku bela ku Tirkiye mesela Îraq û Îran û Tirkiye ewana hela Îraq û Îran û Sûriya ew bi Îra bi berê wana roj rojhilata navîn de ye û gelekî têkiliya jî ke duê de tune ême em bi rastî ji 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 başûr û ji rojava bêhtir têkilî tevlî Tirka bûne. Yani herkes dibêje dibe bajarê herî mezin ê Kurda Îstanbul e. Aynı tişt li heman tişt li İzmir e, heman tişt Edene ye, heman tişt Mêrsîn e. Û zanîn ku ev partî ev şaredariyê va cihê ku ji me dijî hemû Kurda ji CHP re dane qezençkirin. Lê em zêde tevlî hebûne. Di vir de em çi dibêjin? Em entegre bûne bi rastî ji ji bayê dîtirê bêhtir. Û herî mezin em yanî em bêhtir ji em bêhtir ji eyarê xwe derketine yanî em ê jî dizanin. Lê gotinekê hûn asîmîle bûne, hûn hiliyanê di nav miletê Tirkan. Na, dina em asîmîle bûne, ev asîmîle ez dayî vê dibêjim. Em Partî Demokratî Kurdistan ji asîmîlasyonê natirsin. Yani eger ku zimanê me zayîf bibe em ji wê natirsin gelkî. Ew ziman wê rojkê peyda bibe. Wê rojkê lêkolînerê me. Ê weke cenabê we ê ku ser vî îşî akademîsyen in, pîspor in, wê ew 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 ziman navî tenê bimêne, hûn danabê wê derkevê rojevê, wê di arşîva de derkevê. Ya herî girîng ji ber Kurda entegrasyon e. Entegrasyon nizan bi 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 çi Kurdî çi dibêjin. Tevlîhevbûna nav civakî ye. Yanî yanî ji eyarê xwe derket bibe hine dî. Eger baş e hêja Mihemed Emîn ez ê vê bînim bîra te. Ez ê vê tiştekî bêjim. Yani 2017 ez li Ruha bûm, li Orfa bûm. Ez çûm pirtûkxaneyek pirtûka difiroşi. Xwediyê wê Kurd bû. Min gotê pirtûkê Kurdî cem te hene guharê wela zehf in. Her wekî dî jî ew rojnama Azadiya Welat hebû. Min got çend Kurd rojane tên rojnameyê ji te dikirin û pirtûkên te yê Kurdî çend tên firotin. Bawer bik û ruha bajarekî Kurda ye weko tu zane ku gelekî kêm e. Ev ciyê ev ciyê mixabiniyê bû yanî baş e ew Tirk dixwazin tu zimanê xwe ji wî ra bike, dixwazî tu musîka xwe, folklorê xwe tu ji wî ra bike. Lê tima çima tu wek Kurd tu nikari vê vê meselê ji xwe re biparêze. Ew pirtûkxaneya Kurdî ya ku vekirî û pirtûka difiroşe tu di çima narê bi kêmanî her meh tu pirtûkekê Kurdî jê nakirê tu jî bixwînî û zarokê te jî bixwîne. Yani ew kêmasiya wê Ra kêmasî hene lê ez vê dibêjim ez dibêjim netewîtiya xwe dernekeve yani entegre ev e. Tu ji netewîtiya xwe dernekeve yani nebe hine dî. Yani tu Kurd î nebe Ereb Kurdîtiya xwe netewîtiya xwe ji bîr neke. Kurdîtî ji bîr bike em ê peyde kin. Lê netewîtî ku ji bîr bû ma xerabiya mezin ew e. Eger ji ber vê ji ber vê jî gereke rêxistin çêbibe. Em xwe bi rêxistin bikin. Ez daîm ser vê sekinim. Wextê tu bi rêxistin nebe kadirê te tune ne. Qedrê te tune ne. Dora te vala ye. Tu nekarê bimeşê, tu nekarê tişkî bike yanî. Eger ku îro Partî Demokratî Kurdistan karîbûna 50,000 kes li Diyarbekirê sûka Diyarbekirê bimeşîne wellahî ka halê me nabûna. Ji vê vê jî çi lazim e? Divê ku em rêxistinê bikin ku ez karibim 50,000 kes peyda bikim. Mesela ev hevalê key navê Mihemed Abdulkerîm ez bawerim nizam rengê wî dijbi Kurdê Bakur berî ana bi Kurdî dinivîsa qulupandî Erebî dibêje ana îro ro heger Ji te bêjin Mihemed Emîn Qerdaş wer em ê mafê Kurda bidênê. Tê doza mafê çandeyî bike yanî yê seqafî yê kulturî an jî tê doza federaliyê li Tirkiya bike. Ez wextê ku bila tu di bernama partiya min de ev heye. Belê. Partî Demokratî Kurdistan bernama ku me dayê wezareta me bi xwe. Bernama wê yasayî ku em bêjin ne bi napênî. Duê de me gotiye ji bo me federasyon lazim e. Ev federasyon xwe 15 sala xwedî dike, gelê xwe şehreza dike û di ji berî serxwebûnê diçe diçe referandûmê. Bine. Em vê dixwazin. Ha lê îro derfeta me ev nîne. Çi dest me keve em nabêjin na. Lê ez bawerim nihayî nihayî hedefa me armanca me serxwebûn e. Her bijî, tu her bijî. Hevalek ez bawerim jî Kurdê Bakurê pirsekê dike navê Şêxmûs Ercik dibe netewetî bi Kurdî ye bi Kurdî axaftinê ve ye. Bi Kurd bi Kurdî axaftinê ve ye axaftinê girêdayî ye. Yani netewetî bi Kurdî bi axaftina Kurdîtî girêdayî ye. Tu çi dibêjî? Yani bi ziman ew axaftin ziman dibêje ne? Belê ew dibêje eger netewa Kurdî cem te hebe gerek zimanê te jî baş be. Ez bawerim ev gumana wî. Rast e ez ez ê red hey me zimanê Kurdî em red nakin lê ez tişkî dibêjim ez dê ziman zimanê miletkî bi axa wî ve girêdayî ye. Wextê go axa te ne azad be ew ziman pere nake di nav dewleta de. Çima? Ne xwediyê sermayeyê xwe ye. Ne xwediyê axa xwe ye, ne xwediyê ticareta xwe ye, ne xwediyê dîplomasiyê ye. Eger ku eger ku zimanek. Xwediyê axa zimanê kurdî go xwediyê axa xwe be û xwediyê dewleta xwe be dibe zimanê navdewletî qîmetê wî zêde dibe. Wextê ku ziman kî ne xwediyê axa xwe be ê wa gundiyê min mala xwe li gundê xwe bi kurdî diaxive qîmetê wê nîne zaf. Gereka baxê axa wî bi zimanê wî ve girêdayî ye. Bêguman me got du pirsê me manin hîn jî 20 deqê me manin sê pirsê me manin. Peywendiyên we wek Partiya Demokratî Kurdistana Tirkiya bi perçeyên Kurdistanê êdî tir henin bi Başûr, Başûr, Rojava, Rojava. Êmiş yanî Rojava Rojava bi ENKS'ê re, bi Partî Demokratîk Kurdistanî re em hevdu nas dikin. Yanî rû bi rû em hevdu nas dikin. Em li gel hev jî rûniştina car cara telefonê me jev re diçin, em lev dipirsin. Lê weke ku ew dizane halê wana îro çi ye û ji bey vî şerî jî ke derî merî girtîne çûne hatin tune. Lê dostaya me metê em em Kurd in wextê ku wextê ku îro di wextê xwe de sînor jî hebûn û bombe hebûn û dîsa jî ke ticareta qaçaxî be jî ke têkiliyê Bakur û Başûr û Rojava jê bila nehatine birîn. Têkiliyê me her hene û ya Başûr têkiliyê me ne îro ne têkiliyê me di şoreşê de bi hev re bûn heta îro. Di şoreşa Eylûlê de berdewam e heta îro. Pêşmerge li ba me xwedî bûne, eyb em bêjin, piyada muwaqit me xwedî kiriye li ba me hatine we mêvanê me bûne, bi meha bi deha yanî û pêşmerge netîce de kurd bûn, em jî kurd bûn, li çiya me em bi hev re bûne, ew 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 sıkıntıya me tune nabû. Çawa? Ez guman gelek gelek ji Bakuriya jî bûn pêşmerge dema şoreşa Eylûlê wan. Belê belê çawa? Yani ev têkiliya me xweş in. Belê her bijî. Wek partî wek Partiya Demokratî Kurdistana Tirkiye planên we ji bo ji bo xelkê Kurdên Bakur yê we wek partî û partiyên yê ku hûn têkiliyê bi war dikin di pêşerojê de ti planê we hene, ti ecendê we hene? Di pêşerojê de tiştek heye ku nebê nabê. Ev jî hevkariya li ku nebê nabê tişt dibêjin ya. Divê bibe yanî. Ev çi ye? Hevkariya va partiyê netewî li gel heve. Em li ser wê bi hêvî ne. Eger îro çiqasî hê ew derfet nebe jî lê divabê ev bibe. Em bi hêvî ne ku rojekê qet nebe weke anekese em partiyên netewî divê ku em li gel hev rûnin, divê ku em bi hev bişêwirin, sloganek ji ya me jî sûridik ji ya me Partî Demokratî Kurdistan ev e, em bêjin Kurdistan ne a me tenê ye. A hemû Kurd û Kurdistaniya ye. Divabê em hemî li gel hev rûnin û bi hev bişêwirin û bi hev re biryar bidin. Ev gerek e bibê. Nebê nabe. Belê her bijî. Dîsa kek Şêxmûs Arçik xuya ji mer şerove dike bi rengekî wilo zelaltir. Dibê mirov bi zimanê xwe ve, bi zimanê xwe yê netewiyê ve. Axaftina kurdî nebê wê netewî jî nebe nemîne. Li vir pirsa me hêja Mihemed Emîn. Îro re hûn wek partî edebiyatê we derdikevin, ez bawer im kovar, rojnameyê we tiştek ji wa bi zimanê kurdî heye? Mixabin îro di kovar û beyanê me yî ew ke nivîskî tune me. Yanî ew ew qedrê me ew bingehê me çênebûye. Ji ber çi? Ji ber ku Me ji tuneyî bi rastî Partî Demokratî Kurdistan ez her dem dibêjim Partî Demokratî Kurdistan ne weke partiyeka îro heyî li Bakur. Heta partiyeke marqe ye. Marqe dizanê çi ye ne? Belê belê. Marqe ye. Partî Partî Demokratî Kurdistan çi qala waz bêjî, çi qa bela wela bêjî ew bi xwe marqe ye. Li Bakur. Çima marqeya? Ji bey ku di 2946 a li Îranê, 46 a li Iraqê, 57 a li Sûrî, 65 a li Tirkiya bi navê Partî Demokratî Kurdistan û Rêbaza Nemir e. Û li ser xeta netewî hatiye avakirin cara yekemîn dua derfetê bêmecal de hatiye avakirin heta îro lewaz û berdewam e û beşî ji wê jî kê îro dewlet e. Yanî eger çiqasî federal be jî xwediyê ax û ava xwe ye. Ew jî bi dest xistiye. Ji ber wilo ev partî partî bûye marka. Di Bakur de ne weke partî ne dîtin, ne weke HDP'ê jî. HDP ne marka ye. Lê Partî Demokratî Kurdistan marka ye. Lê mixabin ji ber hinek sedema, ji ber ku li wilo bû weke ku hûn jî behs dikin şert û mercê ku hate serê partiyê, însanê hatine kuştin, însanê hatine darizandin, siqintî zehmetî jê re derket û 12 Eylûlê hat. Yani xeletî be jî ke me hinek mevzî terk kirin û PKK derket û her tişt zebt kir. Em îro dû halî de lê dîsa jî ez vê baweriyê de min ku marka ji vê gona îro em hêja di ji heştê û vir de 2010 vir de em bêjin ku her çiqasî marka hebû feqet ez dayîn vê dibêjim Partî Demokratî Kurdistan bêxwedî mabû li Bakur axê dabû ser Partî Demokratî Kurdistan û Tirkî îro em me ew ax ser wê vewejandiye me hilaniya em ji nû de av didin gereke kulîlk bidê gereke gul bidê em berdengî vê me ji bê vê ji bêje hema ji 2014 ave ji tuneyî ji tuneyî me ev partî ava kiriye û eva eva salke jî ke ev jehra pe korona dest pê kir ev jî ke sıkıntî gelekî mezin çûn û hatin birîn û çawa ku me partiya xwe damezirand peyre bi salkê du sala jî ke dewletê rabû mafê ew ke dawa doza girtinê li ser vekir evana jî ke însan ji dûrî me ji dûrî me bûn westiyan tirsiyan yanî ji ber vê heta niha me qed wekî wilo bo nivîskariyê û dîplomasiyê û ez te bêjim ew îmkanê me ne madî ne ma ne qedro bi rastî hêja me feyde nekir. Belê zanê cê mixabiniyê ye hêja Mihemed Emîn ku hûn partiyek Kurdistanî li beşî herî mezin bêguman PDK marke ye lê belê divê yek xwedî lê derkeve. Îro ro mesela ragihandinê biborî beş kerema te re zê pirsa xwe berdewam bikim. Yani mesela ragihandinê tiştekî gelekî hêja ji bo kareyekî pêş bikeve. Yani îro ro em bêjin werin ser meselê digîtal. Yani gerek ana hûn kanalek we yê bi kêmaniya vê înternetê hebana we karîbûna hizrê xwe di nav miletê xwe rojane bidana xuyakirin. Malperek we ya înternetê hebana we nûçeyên rojane weşandana çi bi zimanê Kurdî çi bi zimanê Tirkî. Wê demê yani xelk wê we nas bikin yani wexta tu mala xwe rûniştî bû tu dibêjî wela partiyek me heye û me qeyd kiriye û çend hevalê me hene û hew temam xelas. Yani gerek yek tevgerê bike, hereketê bike, hereket jî diriya Ma ma belê me malper vekiriye, malpera me heye hêja gelekî serrast nebûye bi rastî hêja kêmasî tê hema me zû de em ser vê dixebitin yanî hinek daxuyaniyê me hinek ragihandinê me tê de hene yanî malpereke min wisa heye lê belê ez ser kovar û pirtûk û metbaa wana dibêjim ewana jî ke wextê me partî vekir yanî ji tineyî ez bêjim em me vekir. Me got me got em ê em ê em ê bingehê vê partiyê va bavêjin vekin deynin wê xwediyê vê partiyê heye wê bên ji dest me bigirin xwediyê xwedîtiyê lê bikin. Lê mixabin ew ê got Partî Demokratî Kurdistan hema hema ez karim vêna şikere bêjim got lê xwedîtî derneketin pey got xwedî derneketin jî ke sê çar partiyê dîtirê di pêşberî me de xistine rojevê û tiştî nakin. Yanî nahêlin ku xwediyê partiyê bi ser partiya xwe de were. Mesela te dî me got çend partiyê cameyekî wê dê nivîsî çend partiyê çend PDK hene. Yanî ji ber berê yani me ev pirs kiribû. Şêx Mûz dibêje hûn partiya PDK çar partî nin. Lê belê ana xwişka key li vir bi rengekî tund we rexn dike. Divê eger ziman tune be û kovar tune nin û karê we yê siyasî lawaz e û çi çi giringiya we tune ye çi giringiya we tune ye ma nexwe. Hûn ji çi karî dibin, dikin û çi sûde partiya çi sûdeya partiya we heye? Nema ev got, min got bila em kêmasiyê xwe dibêjin venaşînin. Min got ma ev partî ji tuneyî vekir. Hevalê min hevalê vê partiyê hemû li Ewropa ne. Kadirê ku ev îş dikirin tev li Ewropa ne. Tev li çûne başûr rûniştine. Dîsa rê hina ji me stê xwe weke ku Kurd dibêjin da da kêrê me ev ê vekiriye. Em jî kê dibêjin me got em ê em ê vî xanî ava kin, mala Kurd ava kin, mala Partî Demokratî Kurdistan ava kin û xwediyê wê heye wê bê êdî mefrûşatê wê deynê, wê wênayê wê deynê, wê sûretê wê deynê, wê xaliyê wê raxê, wê xwedîtiyê lê bikê. Lê mixabin di eksê vê de dijminatî kirin yanî ez ê jî bêjim yanî îro îro yanî sê ça partiyê û ne partî ne jî na got go wesayeta we hebûna, go secîla we hebûna, go yasaltiya we hebûna, meşrûyeta we hebûna ser çava. Bê meşrû ne, bin erd in û kakî nakin lê li partiya xwe jî xwedî dernakevin. Êca ew ew xwişka me gelekî mafdar e. Min şûnayê got yanî min got em me em ser ev partî yanî bi sala dibin bêxwedî maye me xwestiye ku em şiyar bikin avê ber neber bil bidê. Ha êdî çi ye? Ê got dilê pê bişewitê Gereke xwedî lê derkevin. Ha îro îro kadir li Ewropa hene, qedro li Ewropa hene, însan zane bûne, hevakî Ewropa ji min re digere dibê em gelekî zane bûne filan. Min got min şûr jê nîne. Tu zane bûye te li Ewropa ye. Min got em min got ro qozmanasê min got qozmanasê qozmanasê Rûsya hene diçine heyvê û û astronotê Amerîka hene diçine Merîh. Min çî jê ye. Te got tu zane bûye û tu tu neyê ji partiya xwe de di welatê xwe de kar nekê hema tu dixwazê bibe çi? Heb bibe kozmonot û bibe astronot. Îşê min jê çi ye? Ka Mihemed Emîn ez ê pirsekê dî ji te bikim. Ev hevalê we li Ewropa yê ku li wesfê xwe û pesnê xwe didin. Hinek alîkariya pere, ekonomî bi wer nakin. Em bela dijminatiya me nekin keko. Tu ji me nekin wê dirê dibe ka hûn çi dikin? Ê bavê min tu jî na tu jî ne ku bakuriya. Ê tu min re hepsê de bûyî. Tu nexsiye çiye tu zarokê xwe tê xwendin. Tu tu maîşeta te xweş e û tu ji min re dibê tu tu siyaseta te lewaz e. Ê kerem ke wê bikeve pêşiya min tu zana bûya, tu alim ya, tu dîplomasiyê zanê, tu zimana zanê. Kerem bike bikeve pêşiya min û em ê vî partiyê mezin bikin. Ez dikarim vê ji bo dîrokê bêjim hêja Mihemed Emîn. Zilamkî we li vir heye bi navê Rodî Elkin bi rastî mirovekî gelekî zîrek e û çalak e û ji partiya dike. Navê Rodî Rodî Elkin ji bajarên Rodî Elkin. Ew dibe ez Partî Demokratî Kurdistanê. Rodî Elkin. Em nas nakin ema kî got qenca bera dengê me dike Bera li wê dirê nûnertiya partiya xwe bike. Dike dike. Dike û dafkarî. Ka hayam jê tune. Ji kî re dike? Dibe ku ji beşê ê dibe. Yê bakur bineyê jî. Nabê wisa. Ez dibêjime te beşê ê dî. Bin pê bin erdin bin erdin ker nayên ne ne tiştî nakin. Ê bin erdî raje sîlah bavê min. Tu wê jî nakî. Ê tu daa çi dikî? Rast. A ew dostê me a bera kerem bike eger dilsoz a. Dilsozê dozê ya. Partî Demokratî Kurdistan yasala qanûnî ya ez ê ez ê demxekê lê xim û û û û ruhsetê bidime bera li wê dirê ê ciyê partiyê vekê karê xwe bike. Belê rast. Baş belê bêguman wiha ye gelekî ez kêfxweş bûm îşev bi hebûna te bi me re. Heke gotinek te yî dawî hebe tu dixwazî ji gelê xwe rê. Gotina min dawî ez ê me ev got gotina min dawî ez ê ez ê ez ê hinek tişta bêjim. Kerem Belkî te te pirs nekir. Bina dibêjin çend part çend PDK hene. Belê. Era şeş PDK hene. Lê yek PDK ya sale karê kar bikê, karê xizmetê bikê, karê karê bi bi partîka gotkevê hilbijartinê hilbijartin bikevê hilbijartinê ça parlamentara derxê bişêne Enqera got karkî bikê, karê belediya başxanî serek şaredariya bidê qezençkirin got kar bikê, karê muxtarkî li gunda çêkê got kar bikê. Ev îmkanê me ne, îmkanê vayê dî tune ne, nikarin divê xwe bavêjin bikevine bin piyê xelkê, xizmeta xelkê dikin. Naxwe Naxwe a çi bî? Çima çend partî? Bina li vê dirê Partî Demokratî Kurdistan Bakur heya yek. PDK Bakur û Platform heya di do. Di heb jî ke li li başû li li Ewropa hene ev çar û em jî hene em yasayî ne em pênc. Ê baş e ji me re gotin ka werin bibine yek. Mala Kurdî mala Parti Demokratî Kurdistan bixine yek. Me got baş e ser çav. Em çûn rûniştin bi civata serkirdayetiyê û hinek camêrê başûr jî di nav me de. Em rûniştin leb, me gazî Sertac û Cak kir. Me gazî PDK Bakurê dî kir û me gazî heta heta ewko jî kete nav ma PVD Botan ê Başûr. Ew jî ke kete nav me, got em çi bikin? Got em ê PDK çêkin. Ê baş e, hûn ê çi PDK çawa çêkin? Em ê serlêdanê bikin wezareta navxwe PDK ava kin. Ê min got vay PDK ta me ava kiriya. Kerem bikin werin bikevine nav û em ê siba herine kongrê û win bibine serok û bibine rêvebir û ya Allah ya Xwedê. Ne hewceyê bikevine nav têkiliya û nav zehmetiya. Got na. Yanî min got vêga hûn dibêjin PDK ta ava bûye û heşt wîlayet jî me bi rêxistin kirine. Şeş navçe me bi rêxistin kirine. Min got hûn dibêjin asêk e. Nabê asêk e lê belê em ê bi hev re partîke dî bi hev re çêkin. Allah Allah. Neyse min got baş e. Baş e. Bere em ê vê qebûl kin. Me rabû mas partiya heyî PDK ta ku me yasa serlêdan lê kiriye qebûl bûye heşt wîlayet, şeş navçe, yek belde jî me lê kiriye. Hemû jî resmî ne. Bi Enqera danûstandinên me û bi wezareta, bi bakan, bi waliya re resmî ye, fermî ye. Baş e me xiste bin masê ew weke got tune. We bare ket me nav. Me me çi lê kir zanê? Me li hev kir ser Lihevkirinê peymana xwe me çêkir, peymanê de mada yek. Em ê 150 kesî serlêdanê lê bikin. Wezareta Navxwe Enqera ji vê partiya fermî çê bibê. Bi navê PDK ne PDKT, PDK baş e. Her yekê ji we em sê beş in. Em ê her yekê 50 kesî bênin, eva 150 baş e. Ê her me lê ev partî wextê serlêdana xwe lê bala xwe bidiye vê not bike birayê min. Belê. Wextê go me serlêdana xwe wezareta nav xwe li Enqera kir ji bê fermiyetê eger destûr me sta erê kir ji me re wezaretê Partî Demokratî Kurdistana heyî asmey fermî wê xwe fesix ke beşdarî vêya nû bibê. Eger ku vê partî, ev partiya ku em ê çêkin, Wezareta Navxwe Enqera qebûl nekir, nepejira, hinge em hemî partiya PDK tayî ku heye, fermî ye, di yedekê de em ê hemî di wê de ciyê xwe bistênin. Temam, temam. Gelekî baş bû. Erê baş e, temam. Ma partiya me tune heyra. Em têk. Em xebitîn mehê du cara me civîn çêkir. Her mehê du cara. Sehê mehê û sehê mehê. Me civînê xwe lê li dar xistin. Ev civîn jî li Hewlêr çêdibin. Her civîna ku em dikin jî em protokolê lê dikin di wê civînê de çi bûye em îmze dikin. Ez îmze dikim, Sertaç îmze dike, ê PVD îmze dike. Baş. Ya ewil jî me wile îmze kiriya, partî got çê nebû, PDK hûn tên dikevine PDK te û got çê bû PDK xwe fesih dike dikeve. Baş. Me heşt meha ev kar kir. Di yazdehê meha Temûzê de Xwedê giravî PDK PDK Seîd Elçî ku ava kiriye di wê tarîxê de ye. Di yazdehê Temûzê de ye. Me eynî rojê bi 224 kesa damezrênêra me ewraqê wa temam top kirin xistine çentam çûn Enqere. Wezareta Navxwe. Belê. Wezaretê negirt. Qebûl nekir. Qebûl nekir. Îro siba, îro siba qebûl nekir, qebûl nekir. Û em hatine mala xwe. Ha, gerek ez çi bikin keko li gora te? Li gor peymana we daniye. Ê baş e peyman qebûl nekirin. Nehatin. Yani ne digotin çima? Nekir û nekir. Me kir û nekir Çima, çima li gotina xwe xwedî derneketin? Ma bêje ez vê pirsê ji cenabê te dikim çima? Ma na me gazî wa kir me got keko got ha bine peymana me hebû partiya me hebû me ji wê xatirê we got tune. We bi we re ketine nav partiyeke dî bi eynî navî û bi eynî berna bi eynî rêbazî. Çima îwa qebûl nebû na gereke peymana me heye şertê me şurûtê me gereke hûn bên vê carê bi vir de cî bistênin got nastên. Çima? Ê got partiya te ye û û endamê te zehf in û ew bikeve min got tu ji vê tirsê got Sertaç re dibêjim. Got keke Sertaç got. Min got Endamê me hene, ez nika rast e ya weka di fermiyetê de qanûnî çênabe ku ez delega bidime te ji ba xwe. Lê ez ê li berdengî te sekinim, here Hekarî bi rêxistin bike, Tetwanê bi rêxistin bike, Sêrtê bi rêxistin bike, ê ku me bi rêxistin nekirine. Ez te re bêjim Urfa Riha bi rêxistin bike, işte Mêrdînê bi rêxistin bike. Û adayê xwe delegê xwe çêke û got fermî li gora qanûnê wa delegê te kengî mafê delegetiyê standin û karibin bikevine hilbijartina partiyê hingê ji min re bêje te ku wext temam bû em ê hingê herine. Tu dixwazê bi seda delega bîne hîçê min jê tune. Bes ji vê ku xelk nebêjin vana li hev nekir. Ew jî qebûl nekir. Jê nayê, qînkar jê nayê. Ê baş e. Ê ve ca ji min re dibêjin hal wê dê hate nivîsandin bê çend PDK te hene. Çend PDK hene. Ê bavê min. Belê em em va. Ha mesela ev e keko mesela ev e. Îro jî ez vê dibêjim. Ez dîsa dibêjim. Ez dîsa gazî vayê got bê em PDK ne û em hene. Kerem bikin werin. Werin mixanîk mejwara ava kiriye tê de rûnin û delega çêkin, rêxistina xwe çêkin, xwe mezin bikin, vê partiyê mezin bikin ji min bistênin. Ez carna ariya dikim ji wan re dibêjim ez vê hûn dixwazin partiyê ji min bistênin, mezin bikin hûn ê ji min bistênin. Heta biçûk bê ê ji min re bê min got. Xweş e, şertê te jî baş e. Şertê te baş e ji aliyê neteweyê yanî. Na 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 keke Abdulbaqî niha vêga got tu dawa mezinatiyê li min bike tu dawa vê partiyê got ji min bistênê bikê. Ne gerek e tê de bişixulê. Bêguman, bêguman divê karek xebatek Bê gotibê gotibê bera bera gotinê wê û tibê bera li Mehmed Emîn jî ne sereyê de bê. Sitî sena ez ê sereyê de min tê li wê bê. Zane hêja Mihemed Emîn ez gelkî kêfxweş bûm. Hevalekî me nivîskar navî Xalid Behlewî ye û berî wê jî birayê wî jî hêja Hêja Osman Behlewî ewî jî silav û rêz ji te dişînim. Mamê min a Osman Behlewî kurê pismamê bavê min Heq a. Her bêjî wele mame Mervê hev derketin ez yê xerîb derketin. Ew kurê apê min Heq a û Osman jî kurê apê bavê min Heq a. Tişkî xweş dibêjê, dibêjê cara ewil ez dibihîzim ku sekreterê partiyekê rexna xwe bi xwe dike û zanin çi tiştê nebaş heye di partiyê de. Gelekî spas hêja Mihemed Emîn. Em kêmasiyê xwe nikarin veşêrin, wextê em veşêrin em mezin nabin. Bêguman, bêguman. Eva du saet û sê deqê me bi hev re. Bi rastî hedîsa an jî danûstendina bi te re em jê têr nabin. Va hêja Ehmed Mistefa dostê min û te silavê wî jî dibêje destê we xweş. Gelek silavên min jî ji te re, ji cenabê te re, ji hevalê te re, ji temaşevanê Pers Pirs TV re teva re hene û ez jiyaneke azad û aram ji hemûya re dixwazim û hêviya me ew e ku hûn me bişopênin û hûn vê partiyê xwedî derkevin. Baş e gelekî spas hêja Mihemed Emîn Qerdaş ku ev du saetan bi hev re nin. Em gelkî kêfxweş bûn. Carek dî bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurdistana Rojava ez xêratinê û spasiya te dikim û spasiya ji hemî kesên ku me şopandin eva du saete û ji bo nivîsandinên wan û telîqên wan komentarên wan û spasiyek taybet careke dî em ê bêjin ev karmendê me yê ku li hundirê kontrolê kar dikin Heyja Reqiya Ehmed Hacî û wekî dijî Yusra Zubêr. Em spasiya her du kar Belê ez jî gelekî gelekî kêfxweş bûm û şadûman bûm ku wa em xistine mêvan û bi rastî jî em gelekî silavê xwe dubare dikin û ji wa ji wa qedrê xwe re ji wa xwîşkê min re jî bêje bêje yanî piçkî ji me re jî kar bikin ji me re jî haya ji me hebe. Yanî bera biçî mesaiye ji me re jî xerc bikin. İnşallah me karibin wilo carna wa bişîn barî te bi bo alîkariya partiya we bikin. Bêguman ma xelkê me yî bakurî jinên hevalên keçên bakurî ya jî gelkî zîrek in. Baş e em hatin dawiya xeleka xwe gelî camê re bimînin di xweşiyê de êvar baş. Gelekî kêfxweş. Mala we ava. Spas serçava. Selamet.